Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îşev dîsa ez û hevalê xwe birêz Ebdulbaqî Huseynî û du mêvanê me yê hêja em dîsa bi we re ne em ê bi giştî bûyerên ku du heftê hayê dawiyê li Rojavayê Kurdistanê û bejin ku ku peywendiyê bi doza Kurd re heye em ê behsa wan bikin bi mêvanên xwe re ez ê niha gazî mêvan pêşiya belê pêşiya ku em ew bikin ez ê gazî mêvanê xwe bikim û paşê jî em ê kurte vîdyoya xwe guhdarî bikin belê her du mêvanê min bi xêr hatine Guhdar Temir û birêz Doktor Xêrkî hûn her du jî bi xêr ser seraser çava re hatine. Mamoste ê te jî êvara te bi xêr tu bi xêr hatî. Belê pêşiya pêşiya ku em dest bi bernameyê bikin vîdeoyekî kurte vîdeoyekî me heye paşê dê birêz Ebdulbaqî Huseynî her du mêvanê me bide naskirin û paşê jî îro me rewşenbîrekî xwe û her wiha em bêjin welatparêzekî xwe li li dervayê welat winda kir em ê ji bo wî jî sersaxiyê ji bo malbata wî û ji bo evkê wî jî bixwazin. Belê anha kurte vîdyoya me bira bê. Belê mamosta Elbaqî tu her du mêvanê me bidî naskirin dê gelek baş be carek din hûn bi xêr hatine. Belê spas kek Mêrza êvar baş temaşevanên hêja temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya hûn tev bi xêr û xweşî hatin di mêvanên me yê ezîz îşev henin mamoste Guhderz Temir yê ku bi navê Ebdulmecîd Temir navê yê eslî ye lê belê wiha tê nasîn ji ber gelek çalakî û nivîsandin bi vî navî de bi navê Guhderz Temir hatibû belavkirin. Ew xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye, bajarê Qamişlo ji mêj ve dest bi karê siyasî kiriye ji sala 1988 karê siyasî kiriye. Paş di 1995 de dest bi nivîsandinê kirin, nivîsandin gelek nivîsandinên xwe belav dikirin wek gotar bi navê Guhderz heta hana jî belkî kes gelek wî nas nakin bi vî navî bi navî yê eslî nas dikin. Çalakvanek bû di nav ciwanan de di sala 2012 de tevgera ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê damezrandin û ji wê çaxê de jî gelek karên baş kirin di şoreşa Sûrî de. Şoreşa Sûrî belkî yekemîn kesê ku hatibû girtin ji ber ku li dijî rejîma Beşar el-Esed xwe da pêşandin. Her wekî dî jî ew yek ji kesên ku ENKS an jî Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriye damezrand, ew jî beşdarî wê tevgerê bû. Lê belê tiştê balkêş li cem kek Guhderz ku kesekî mektûm bû, bê nasname bû. Ew derfet nehat jêr danî piştî xwendina xwe ku karibe li zanîngeha li zanîngehên Sûrî xwendina xwe berdewam bike. Wek me got karê xwe yê siyasî ji sala 1989 heta 2000 endamê Partiya Demokratîk Kurdistan Kurdî bû PDK. Paş jî li 2005 piştî ew serhildana Qamişlo û çend xortên delal wek me got tevgera ciwanên Kurd damezrandin belkî berî wê me şaş kiribû. Ew di wê tarîxê de 2005 Tevgera Ciwanên Kurd damezrandin û bi karên xwe yî ku li dijî Erebên herêmê rabin an jî li dijî rejîma Beşar el-Esed. û karibin karekî baş bo Kurda bikin. Rûpelek Facebookê wî û kek Arasê Brahîm Yusuf li dar xistin û di riya wê rûpela xwe ya Facebookê gelek xort li dora xwe civandin. Pênc salan hat hikûmkirin, hat binçavkirin ji aliyê rejîma Beşar Esed. 15 meha yekê di 2012 dema ku efû Beşar Esed derxist ew hat berdan. Paşê dîsa vegeriya ENKSê lê dît ku ENKSê anca Encûmena Niştimanî Kurdî wek hişmendiya wî da nagire, dest jê berda piştî bobelata Efrînê. Wexta Encûmena Niştimanî Kurdî tehelwest nestend wî û çend xorta dev ji encûmenê berdan. Kek Guhder te bi kurtiyê kurtejiyana te got paş re ger tiştekî zêde hebe tu karibî bînî ziman. Gelek spas mamoste. Derbarî Doktor Tariq, Tariq navî Tariq Ciwêl Osman e, tê nasîn bi navê Tariq Xêrikî. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Dêrikê ye. Sala 1986 li gundê Elî Kamîş ez wilo ez bawerim wilo hatibû nivîsandin ji dayik bûye. Bekalorya xwe an jî bekaloryosa xwe di warê textoriya dirana de xwendiye, textoriya dirana ye. Gelek tiştên baş mijûl bûnin, çar zimana diaxive, bi zimanê Kurdî, Erebî, Îngilîzî, Elmanî. Her wekî dî jî diplomek di warê tendirustiya civatê de wergirtiye, yanî ji bilî textoriya xwe. Sala 1998 de bû endamê Partiya Çepê Kurd wê demê. Wê demê Mamoste Xêrdîn Murad ez bawerim ew serokê wê bû. Piştre 2005 du partî gihan hev, Partiya Çepê Kurd û Partiya Hevgirtina Gel. Partiyek nû ava kirin bi navê Partiya Azadî. Wê demê bû endamê wê. Bû endamê me ji 2007 heta 2014 bû endamê navçeyê li wê duê partiyê de. 2019 bû sekreterê Partiya Azadî di wê demê de. Dawî 2019 dîsa du partiyên dî xwe dan hev, Şepola Pêşerojê û Azadî, Partiya Azadî her du bûn Şepola Azadî ya Kurdistanê. Îro ro cîgerê wê partiyê ye. Ji 2000 konger çi kongerê yekê 2020 û kongerê duwemîn 2025 ew bû wek me got cîgerê serokê Partiya Azadî ya Kurdistanê ye. An Şepola Azadî ya Kurdistanê. Ew jî nivîskarek e, nivîskareke hêja ye di gelek warên siyasî û tendirustiyê de nivîsandî gelek gotarî wî henin, gelek cara derkev seregahandine. Her wekî di jî di gelek warên alîkariyê û pêşveçûna civakê de kar kiriye. Doktor Tariq ez bawer im ev bûn zanyarî derbarî te eger tiştekî zêde li cem te be dikare bînî ziman. Na destê te sax bê rastî te ew tu bêjî kurt û danî ziman ev bû yani. Belê serçava ez bawer im hineke însanî deng lawaz zeîf ez hêvîdar im ez karibim deng cem xwe jî hildim li vir bo baştir bibe. De baş kek Mîrza tu karê dest bi Belê gelekî spas mamoste wek me got rewşenbîrekî Kurd û her bêjin welatparêzekî Kurdistanî ku demekî dirêj bû li Almanya dijiya her wiha mekteba xwe jî zankoya xwe jî li Almanya temam kiribû îro emrê xwe kiriye em wek Çarpel Medya û Peyv TV ji malbata wî re sersaxiyê dixwazin û her wiha ji û ji gelê Kurdistanê re gorbihişt be serê miletê me sax be. Belê serê milet sax be. Belê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV hûn dizanin îro roja aştiya cîhanê ye. Em Kurd dibêjin heta Kurd bi xwe li gor bîr û boçînê xwe gelên Kurdistanê ku azad nebe, serbixwe nebe û li gor jiyana, li gor daxwazê xwe nejî, em ê bêjin wela cîhan hê jî di nav aştiyê de nîne. Em hêvî dikin ku Kurd rojekî zûtir wek miletên din dinyayê wek her kesî di nav welatê xwe de azad, serbixwe û li gor bîr û baweriyê xwe, li gor daxwaza xwe bijî. Em viya jî wiha biborin û. Mamosta Elbaqî tiştekî ku tu bêjî tune be ez ê ji bo temaşevanê me bêjim carekî din bînim bîra wan ku bi têbinî û pirsê wan bernama me dewlemendtir dibe bira wî jî bizanbin eger tiştekî tu dibêjî bêje eger ne em derbazê bernama xwe bikin. Belê bê guman kesên ku komentarê xwe dinivîsînin çi bi zimanê kurdî bi çi bi erebî be ez ê ji war bînim ser ekranê û eger pirsên wiha bin ez ê wa pirsê wa jî ji her du mêvanên ezîz re bikim. Û zaten mamosta got tirkî jî hat nivîsandin tê ji me re wergerînin zimanê kurdî. Ême kes tirkî nanivîsîne. Deba deba mamoste. Em baş em carek din ji mêvanê xwe re dibêjin hûn bi xêr hatine lê û paşê jî em diçin ser pirsa xwe ewilê. Xortên Efrînê dixwazin tevlî leşkerên rejîmê bibin. Sebebê wî çi ye? Çima dezgeyekî saziyekî Kurdistanî tune ku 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 li wê bibin leşkerên Kurdistanê ya jî tevlî hêzê wan bibin û diçin anha dixwazin tevlî leşkerên rejîmê bibin û rejîm jî em dizanin ku em ê niha behsa rejîmê bikin di xalê xwe dirêj de ku hê jî heta niha bi bi ewkê Kurda tu baweriyekî tu îmanekî pê naniye lê dîsa jî Kurd mecbûr mane ya jî xort çima diçin dikevne tevlê wê dibin ez ê wek ku dixtor bêjin ewkê ew ê jî xwendiye dîploma wî jî heye ez ê ji wî bipirsim bêjim doktor kîja psîkolojî ye kîja atmosfere û kîja ewkên siyasî ye ku xorta xort ewkê tercîh dikin ku biçin bikevine nav leşkerên bêjin rejîmê. Belê silav ji bo taybet li Efrîne. Belê. Silav ji bo te û bînerên bernama te rengîn. Wek em dizanin li hemû qonaxa de her miletek li jêr dagîrkeriyê de bê, li jêr desthilatê de bê daîmen her tim ew xelke dixwaze xwe xwe em bêjin xwe kar û jiyana xwe yê rojane birêve bibe. Wek em dizanin xelkê me li Efrînê ji 2018 ve li jêr dagîrkeriya dewleta Tirkiye û hêzên opozisyona Sûriyê li ser dewleta Tirkiye. Em dizanin 2018 ve xelkê me li jêr rewşekê awarte dijî. Bêguman piştî piştî rizgarkirina Sûriyê ji dest ji destê rejîma em bijin rejîma diktatoriya Beşar ya rejîma Esed piştî hate hêrfandin, roxandin, hêdî xel ew desthilata ji ew grûpên çekdar xwe tevlî te radegî aliyê rêxistinî û rêveberî xwe tevlî leşkera Sûrî ya îro tê navkirin. Ew desthilata rêveberî ya leşkerî ya ewlekarî kete bin kontrola em bijin hikûmeta Sûriye. Vê dê xelkê me yê Efrînê her çend ev hilbijarteyekî kesayetî ye em bêjin lê hindek sedemên sedemên realizm hebûn xwe tevlî vê ew dikin. Ev em bêjin hilbijartinekî wayî kesatiye lê sedemên bijêwiya jiyanê bûn zehmetiyên ekonomî û aborî derfetê kar tune û ya herî belgî cihê dilnexweşî em bêjin dilêşiya me ye îro herêmekî ku em bêjin bajarekên Kurdistanî Efrîn hat naskirin bi boka Kurdistanê û 366 gundê wê hebûn îro ew 366 gund û tevlî û bajar û û qeza û nahiyên ser bi Efrînê ve ji Kurdistana em ê bijin Kurdistana Sûriyê Rojavayê Kurdistanê hate parçekirin yani hate veqetandin wego wego em ê bêjin ezmûna îro ezmûna ez nav lêkin weke ezmûna Kerkûkê tê bîra me vêca ev ya herî nexweş û desthilata me Kurdî me nikare em bigin wê herêmê em desthilatekî Kurdî çê bikin ji Dêrikê heta bigê Efrînê û xelkê me kesên ciwanên me xwe bixwazin xwe tevlî rêxistinên leşkerî bikin ew hêzekî leşkerî me me ava nekir. Yanî em bijin hêza me tenê heta Kobanê heye, jê wir de bin desthilata wê de ev jî bide sedemên serekî û ew xelkê me li Efrînê ew xortên me berê xwe dine vê ev cihê lê ya herî em pê dêşin ev li ser bingehekî em bijin îdeolojî bêne perwerdekirin li ser bingehekî ayînî û tanê û ev xortana sibê paşerojê de bibe wekû kertekî ecindayekî vê desthilata îro ew ê de siba beramberîn kesê dî wa bidin cengkirin bidin bêxin şera de çawa em dizanî îro bi navê em bijin helmetên êlî hozî berê xwe fezat el eşair erebî bêjin berê xwe dana Swêda û berava Sûriye ev metirsî hesibê ev xortên me jî berê wa bidin va ciha û evane ne tenê ji ber ji bo em bêjin herêma xwe Efrînê biparêz û berevaniyê berde bike ev metirsî jî heye bêne perwerdekirin li ser bingehekî îdeolojî ayînî tundrewî û li ser bêne arastekirin bi arasteyekî ji dervî cografiya Efrînê û ya herêma ser navçeyên Efrînê ve. Ev metirsî ye. Debûa yanî xelkê tevgera me siyasî ev jî xwe berpirsiyaretiya vê vê qonaxê derketiya û ev xortê me bihatiyan himbêzkirin bihatiyan ew kirin lê îro em dizanin rewşa Efrînê mixabin li jêr rewşekî awarte û rewşekî taybet re derbas. Belê gelekî spas Doktor Tarix Xêrkê ez têm ba mêvanê xwe yê guhders. Belê heman pirs bo cenabê te lê gelo ew xortana ji ber ku ji ber ku tu tiştekî cîkî din nedîtin ku biçine wê û beramber ewan grubên terorîstên ku li wê ne emşet û hemcet û nizanim çi ne ku bikaribin bi awakî xwe biparêzin çûn ketine wê ya jî partiyê me yê siyasî bi taybet ku ku ene kese dibêje em li Efrînê ne bîroyê me hene nizam ew kê me hene karê me yê siyasî hene em lê karê xwe dikin çawa nikarin pêşiya vî tiştî bigirin ku ku xorta bikaribin ji tiştekî wisa ji bêçariyê xilas bikin. Spas mamoste silav û rêz bo te mêvanê te û temaşevana. Doktor baş ser ştexilî ser vê mijarê ez bêrim ev tevlîbûna wan gelkî xetere tirs metirsîdar e. Belkî bê bikaranîn bê perwerdekirin ser îdeolojîka rejîmê a olî fikrê hişk cîhadî weke jê dibêjin belkî bi kar bên bikaranîn di şerna di cîna dî de jî bên bikaranîn weke Siwêda wan kirin Şamê wan birin celbê emniam asayîşê wan ev xeter bi rastî a xetera mezin yanî ev karê ku dibe rêza Kurd yekrêziya Kurd ji hev dixe rejîm dibîne ku Kurd va bi alî wê tên Ev konferansa Qamişlo û Wêkrêziya Kurd, Mala Kurd û Desteya Kurdî ku çêbûye ji bo bi rejêmê re giftugoyê bike ser mafê Kurda. Çi karê wilo li Efrîn wan dibe lawaziyê dixe vê yêkrêziya Kurdî de mixabin. Kurdê ku tevlî bûn jî ez dibêjim hejmar gelek kêm dikbûn pirin ji wan Ereb bûn. Gelek jê ji alîkî di tevlî bûn ji ber ku derfet ji war hat ku ew herêmê xwe biparêzin bajarê xwe baştir ku Hemzat û Emşat û ew çeteyên Tirkiyê bin. Yani dîsa Ereba bîn bînin bajarê wan ew bibin asayîşê wan bibin teke li taxê wan û li bajarê wan. Derfet gelek ji wan belkî bi vî rengî difikirîn ku ew ji xwe re her ew herêmê xwe biparêzin baştir ku Ereb bên herêmê wan biparêzin û dîsa tedariyê li wan bikin. Belkî ji alîkî de kes çinma wilo difikirîn ku tevlî bin baş e. Kesin cihê tevlî bûn belkî ji bo pera tevlî bûn. Lê bi hejmar herî jî kêm bû. Metirsîdar bi rastî û tevgera siyasî Kurdî li wir tune mixabin. Berê wê jî di sê Tirkiyê de bû, di sê îtîlafê de bû, opozisyona Sûriyê de bû, hemahengiyê de bû. Ene kesê beşek jê bû, lê ene kesê nikarîbû tiştek kiribane. Berê wê jî ew qas tadariyê û Kurda dihat, tiştek ku dihatin ene kesê beşek jê bû, nikarîbû tiştek kiriba. Tev piştî ku ev rejîma nû hat û rejîma rejîma Beşar ket, ev rejîma nû hat ew fasîlê hane ew çetek tevlî vê nabûn û îtîlafa opozisyonê, hemahengiya opozisyonê ew ku ene kesê beşek jê bû herifî. Ti hêz jê nema û ti qedir jê nema bi dervekê re. Dîsa jî nikaribû tişkê bikin û tevgera siyasî ya Kurdî li wir tune. Êdî jî ev Qesedê û her Esedê wan in û PYD ê herêma Kurdî ji Efrîn hetanî ji bilî Serêkanî û Girê Spî herêma me jî Sêwadê tevlî Rojhilatê Feratê dûrî Efrîn e. Li Taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê de baştir e. Ji ber Kurd li wir hinek jê beşik ji YPG û Aman li wir kar baş kir. Li her du taxê xwe parastin. Her du tax belkî belkî 300,000 Kurd tê de ne. Her du tax parastin heta na nahêlin hêzê rejêmê û asayîşê rejêmê jî derbas bin. Lê mixabin Efrîn bajarek Kurdistanî ye mayê di bin destê wan de. Ev jî gerek beşek ji nerîna Kurdî be a yek be a Konferansa Qamişlo wê ser Efrîn jî giftugo bikin tekez û mafê Efrîn û ev karê an jî û beşek mezin û giring ji Kurdistana Sûrî tekez wê nakê nahêlin tenê beşek ji giftugoyê wan be bi rejêmê re ser va meselê anê ji ana Kurd çiqasî dûrî vê kevin rawestin bi rastî wê baş be û derfetê bidin wefdê Kurdî desteya Kurdî ya ku hatiye avakirin ji Konferansa Qamişlo wê karibin ew bêkirdî daxwaza hemû mafê Kurda bikin li Efrîn û xeynê Efrîn jî di destûra Sûriyê de ya nû de ji bo çareseriyê. Belê, gelekî spas. Mamosta Elbaqî ez tême bate bi rastî bûyerekî ya jî ewkekî gelekî xeternak e ku xort li wê bêçare bimînin ya jî bi awakî biçin bikevin nav eskerên bibin leşkerên rejîmê sebebê wî çi ne? Li gor van sebeba heta niha partiyê me siyasî van sebeba nedîtine ji bo wî tu ewkekî bernamekî wan tune ku bibin asteng ku rê lê bigirin ku neçin xort nekevne wan dera cenabê te çi dibêje? Belê bêguman sebeb heye piştî dagirkirina Efrînê 2018 û ragihandina herêma Bakur û Rojhilatî Feratê xelkên me yî Efrînî bêhêvî bûn. Yanî kes nema gowa biparêze. Ji ber ku hêzên çekdar yê ji alî Tirkî ve ke hatin ketin Efrînê de xwe dîtin neçar bê bê pişt bê kes. Digel ku ene kesê vê dema dawî ku wela va bîrok me li wir heye çêbûye dê lê dîsa jî ew ene kesê an jî Encûmena Niştimanî Kurdî nikarîbû projeyên baş ji bo xelkên Efrînê peyda bike, karibe va xorta kêmasî karekî ji war peyda bike, mesela aborî bê parastin ji alî wa ji ber xelkê wir belengaz in. Heta gelek ji wan darê zeytûna dixwestin yanî zeytûnê xwe bifiroşin ew hêzên çekdar destê xwe danîbûn ser piraniya wek bê berhemên wa xelka. Ve wek kesên bêhêvî dibe neçar dibe wek her du hevala jî anî ziman neçar dibe ku ji xwe pera peyda bike mesela ekonomiyê xwe biparêze. Îro ro ev eger em bêjin leşkerê şer îro ro di wir de nin karin gefal wa bikin. Wena xelkê wir karibin ew jî bibin desthilat bi desthilatdariyê perê xwe jî qezenc bikin, ekonomiya xwe jî baş bikin, wekî jî xwe jî biparêzin li dijî va grûpên heger em bêjin grûpên an jî ev leşkerê nû nû ketin Efrînê. Tiştekî dî heye yanî dema ku şer serdana Efrînê kir hinek ji endamên ENKSê pê rûniştin. Gerîb û gerek bû di wê demê de yanî Encûmena Niştimanî Kurdî wek peymanekê di gel xwe û şer'a bikirina û ev herêm Kurdî ye, em karin xwedî lê derkevin, em karin wê biparêzin bi alîkariya we wek hikûmeta nû ya deselatdariya nû karîbûn tiştekî wiha bikin. Lê mixabin xuyayê ew imkaniyatê wa tune nin. Yanî ew hêza wa tune ku karibin projeyekê wilo wiha bikin, karibin herêma Efrînê bi hemî gund û bajarê xwe karibin biparêzin û karibin tiştekî ji xelkê xwe re bikin. Û her wekî din jî em bêjin HSD an jî Hêzên Sûriye Demokrat yanî destê xwe jê çi bûn ew ji dema 2018 heta vê dema dawî. Tiştin tê gotin li ser ragihandinê dibêjin îro ro guftugoyên ku çêdibin belkî heval guhder jî anî ziman dibêjin eger guftugo çêbibin ji bo pêşeroja Kurdên Sûrî an jî Rojavayê Kurdistanê dibêjin her du herêmên Erebî Cî Dêrizorê û Reqayê wê bidin hikûmetê li hemberî wê wê Efrînê û Serê Kaniyê vegerîn ji Kurda re. Bi rastî hege ev proje herî serî û tiştekî gelekî baş be, em ê herêmên xwe yê Kurdî biparêzin, em ê karibin yek eger bêjin bibin yek perçe. Rojavayê Kurdistanê ji ber seranserî Bakurê Sûriyê hemî bajar bajar û bajarok in û gundên Kurdî nin. Yanî karibe ew jî bibe wek yekîtiyek siyasî bo Kurda. Ev bû sebebê sebebê pêşî û dawî ku wa Kurdên Efrînê piştevanî ji xwe re nedîtin û xwe dîtin bi tenê bê tevgera siyasî Kurdî. Ji loma wek ku heval heval jî got ne hemî kes çûn ne hemî kes çûn beşek ji wa çûn ji ber feqîr in belengaz in dixwazin xwedî bibin dixwazin ew jî tiştek bin divê desthilatiya dariya nû. Dîsa jî ez bêjim ene kesê li wir e karibe xwe bihêz bike, karibe projeyan ji va xelka re peyda bike. Kêmanî ew tiştên nav destê wa de bêlin biparêzin, karibin xwe baş jiyana xwe bi rengekî rehetî bişopînin. Belê kek Melo. Belê gelek spas. Eger mêvanê me tiştek din lê zêde nekin, dimîne dimîne li ser hêvî dimîne li ser partî û rêxistinê me yê Rojavayê Kurdistanê ku hinek proje daynin, hinekî ew ka bernama daynin ku bikaribin hem bibin asteng ji bo vî tiştî, xortê me neçin nebin qurbanî ji bo xelqê din, xelqê neparê xelqê din neparêzin û hem jî bikaribin di hestekî Kurdistanî de bêjin Efrînê biparêzin û serê kaniyê û derûdorê dem biparêzin. Em bi vî awayî derbas dibin. Belê. Em tên ser pirsa xwe yê duduya, em dizanin ku ava demek ye rejîma Sûriyê dixwaze li Sûriyê hilbijartina çêbike, ji bo wî komîte hazir kir, ji bo wî destûr hazir kir, ji bo wî û hinekî herêma jî tespît kir ku dê li wan dera hilbijartin çêbibe û her herêmekî jî li gor wî miqdarekî bêjin 5 kes, 10 kes ya jî nizam çi qasa her herêmê li gor wî ew jî danî ku ku çi qasa lê bi giştî nebe jî ji beşekî mezin ê Rojavayê Kurdistanê di nav bernama wan û hilbijartinê de nîne. Elbet sebebê wî hene, elbet sebebê wî hene. Ew sebebana em ê niha bi hev re biaxivin û gelo ji bo Kurda peyamekî baştir e ku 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 dewleta Sûriyê ji xwe re li nav Sûriyê hilbijartinê xwe çêdike û beşa Kurdistanê jî hêştiye ji bo Kurdistanê bira ew jî ji bo xwe hilbijartinê çêke heta ku ka em bibin dewletek serbixwe bibin federe ya jî çawa. Ez dîsa têm ba dixtor Doktor cenabê te cîgirê serokê partiyekî Kurdistanî Partiya Azadiya Şepal Kurdistan ya jî Kurd li Sûriyê li bîr û boçûnê te çi ye li ser hilbijartina sîstema hilbijartina Sûriyê û û li derve mayîna Kurdistanê ya jî bajarên Kurdistanê tiştekî ji bo me bi erênî ye, pozîtîf e ya jî negatîf e? Belê. Kakê Mirza, em dizanin wextê ev rejîma nû hat li ser desthilatê yekem hingav davêt em ê bêjin hingava piştî hêzên çekdar tevlî kir û û xwe kire serokê vê komarê hem bijin hingava dudê anî dest pê kir got navê kirin diyaloga niştîmanî. Diyaloga niştîmanî wî wextî em ê bijin nexşeya siyasî ya Sûriye hate nexşadan. Yek ji wa ew ê pêkhatîn xelkê Sûrî. Yanî ev rejim da xuyakirin ev rejim wê nehatiye em bijin pirsgirêka çareser bike. Belgê em bijin pêşhatiyê wê nê serekî de gelgê giringî dida çawa bikarên peywendiyê xwe ji derve li ser asta dewletên kendavê weke ser asta em bijin dewletên rojava weke Ewropa, Amerîka va dewletên zêdetir ew terkîz ji bo vê yekê ew kongra niştîmanî çêkir tenê em bêjin erebên sunî ewa bû taybet hêza HTŞê Hey'a Tehrîr Şam ew kongre birêvebir piştî wê dest pê kir ev mesela pêkanîna hikûmetê û ragihandina destûrî ev her du hat xuyakirin ev rejim ne ne hazir e tu pirsgirêka çareser bike û jê re ne giring e heta heta niha jî deva em di. Gotara wê ragihandinê medyayê dibîzin, dibêjin Sûriya yek parçe ye, wata ev ê ne kes ne cudaxwaz in, parçexwaz in. Em ê bêjin ev dibêje divê ji hêza Sûriyê ji Dêrikê heta bigihê Der'ayê li bin yek desthilatê de bê, bê hêza yek hêz hebê li Sûriyê de û tiştek nîne ev pêkhatê ne wek Kurd jî pêkhatek ji pêkhatên Sûriye bin bin sêwana Cumhuriye Erebiye Sûriye Komara Sûriya Erebî û bin vê desthilatê û ev em bêjin ragihandina destûrî ew ragihandina destûrî jî ya hate ragihandin em bêjin bihêz kir ew desthilata Ehmed Şera hemû desthilat û em bêjin ew de em bên ser li piştî ragihandina destûrê û ev mesela pêkanî eva edî mersûmekî komarî dida bi navê pêkanîna berlemantera Sûriyê vê berlemantê tiştek nîne wek hilbijartin wek hemû em bêjin yasayên navdewletî de û hilbijartin bike û xelkê Sûriyê biçe bi şeklekî bi şêweyekî aştiyane û şêweyekî demokrasî xelk dengê xwe bide tenê biryara ev em bêjin ev berlemanê hat danîn 210 endamê vê berlemanê ne heftî endamê wê serokê Sûriyê niha ew destnîşan dike ew 140 diyê mayî ew 140 jî ew komîte serokê Sûriyê ew destnîşan kirî ew komîte va 140 dî hilbijêre ne hilbijartin dike yani em bijin bi dengdanê nayê dikin tenê têne em bijin yekem dîroka cîhanê de ev tişt çênebû 210 endama 210 kes bêne hel destnîşankirin ne bi hilbijartin ne bi dengdanê ev jî mixabin û ya herî belgî ji bo ew ê ji bo me wek Kurda jî parêzgeha Hesekê û em ê bêjin ji parêzgeha Hesekê û ew du parêzgehê dî jî ya parêzgeha Reqayê û ya Swêda jî hate dûrkirin vê vê şanogeriya he. Em karin nav lê bikin şanogeriyekî komîdiyekî şanogeriyekî komîdiye ya nav lê tê kirin bi navê hilbijartinê berlemanê û ev tiştekî pêşbênkirî bû yani em bila xwe em nebînin tiştekî zehmet in û ev desthilat hatiye wê wek xwe tenê ew yasayê wek xwe bixwaze wê cêbecê biket û wê siyaseta xwe cêbecê biket û ekîd em mav em kurd hatine dûrkirin yê min ez vêca wê girê didim siyaseta ne tenê siyaseta rejîmê ew dûrkirina Kurda ji prosesa avakirina Sûriyê wek çawa min destpêk got ji diyaloga niştîmanî hat Kurd hat dûrkirin heta bigin av berlemanê ev dewleta em bêjin wek Tirkiye rola wê destnîşankirina siyaseta siyaseta Sûriyê de he û ji bilî vê yekê dewletên kendav û dewletên dewruber û evana kêşa Sûrî nema kêşekî Sûrî ye tenê kêşekî herêmî ye û nav navdewletî ye. Ji bo vê yekê ez bînim ev şanoge ev şanogeriya berlemanê bi rastî cihê pêkenîn e û tu mafa jî wê nede wê ke 210 kes bêne destnîşankirin û herin Vê ewê de wê wê ne xwedî biryar be, wê nikare tu biryara jî bike tenê desthilata yek kesî dest serokê vê desthilata he wî desthilatê ew bikit û hêdî hêdî rewşa Sûrî bero alozbûnek diçe deriyê eger ev qonax jî were biçe serê em barkis paşeroja Sûrî bero şerekî navxweyî diçe bi vê siyasetê bi vê zihniyeta îro desthilat birêve dibe. Belê gelek spas ez dirêj nakim tên ba birêz Guhders Temir ez ê jê bipirsim yekê jê rast e va va şer'a ji bo xwe sîstemekî li serê xwe ew kiriye û wî daniye wek birêz doktor jî behs kir hêjmara parlamento jî daniye dê dê seda 140 wî ya jî ewkî wî bi hilbijartin werin ê dinê jî ji derê din dê bi biryara Ehmed Şer'a dê dê bibin parlamenterê meclîsa wan lê ya balkêş ew herêmên ku aniha aniha sîstemê qebûl nakin sîstema şer'a qebûl nakin dibêjin em la merkezî ya jî ne merkezî ne navendî sîstemek ne navendî dixwazin. Demokrasî dixwazin, mafê her pêkhateyê dixwazin. Şer'a anha van herêma bêjin doktor jî behs kir Heseke, Reqa, Swêda û sibê dusba belkî der û dorên ciyê ku Elewî lê dimînin peravê avê belkî wana jî sibê dusba ji wê ji navê derxe bes bimîne Şam û der û dorê wî dewletekî wisa ji xwe re ava bike û evê dina jî ji xwe re serbixwe bin ya jî çawa bin. Eva bi serê xwe ev sîstem bi serê xwe gelo problemekî ji bo şer'a dernaxe ya ji bo Sûriya giştî dernaxe û û û çawa dibe ku çawa dibe ku ev her sê her çar herêmên ku bi rastî nîvê nifûsa nîvê nifûsa Sûriyê ye li derve parlamentoyê dimînin cenabê te çi dibêje? Xwesa ew ew dixwaze parlamentoyê kişêk ku rewatiyê bide xwe. Jêr wek ne hilbijartin hebû anê wek dema misilmanan de belkî xilafeta de wek şûra hebû. Ew wek meclis şûrayê encûmena şûrayê. Yani ne hilbijartin e sindoqin ku milet re hilbijartinê bikin na. Ew ji nav xwe hilbijêre vana kesin jêr çepka xin û kesin gor xwe wê deyne. Helebê bi tabû nûnera ji Efrîn jî deyne ana. Efrîn jî were we nûnera ji Efrîn jî deyne. Dû belkî nûnerê evê Hesekê, Reqa, Swêda evê bi deselata Hesedê de û Dirziya de belkî ji wan hefteyê ku destê şer'ê de ne ji heqê wî ew wan hilbijêre belkî kes na ji wir ew wan hilbijêre ew wan hilbijêre ji kesin evê ku mixabin yani dixwazin xwe bifiroşin yani xwe difiroşin yani dixwazin navê xwe digerin kursîkî digerin pere nadigerin ji xwe re nexema wayê kurdayetî yani kes hene wilo cem Swêda jî yani Dirziya jî û cem Kurda jî kes hene tiştê metirsîdar ku kesna ji van hilbijêre ji wî heftê dengê xwe ê ku ji heqê wî wî de dayê heqê dayê xwe ku ji wan hilbijêre nûnerê Reqa û Hesekê û nûnerê Swêda û watîxe parlamentoyê dê tekez ev kesê hanê wê ceger nekin vegerin bên bajar kesin li Şamê dijîn li herêmê dî dijîn lê nikarin bên bijîn li herêma Reqa û Hesekê wan bi herêma Swêda ev kesê parlemen endomenê nûnerê va herêma bi parlamentoyê de û newêre wê newêre bi vegere herêmê xwe vegere Swêda wê bê girtin vegere bêjim Hesedê wê bê girtin newêre yanî ne nûnerê milet e ew cim xwe wadeyne bi navê Kurd hebê Kurd wek ana cara dî ew kongra xwe çêkiribûn ya danûstandinê ya niştimanî yek dokê Kurd anîbûn yek dokê Dirzî anîbûn dîsa jî parlamentoyê jî kar wilo bike çend kesê Kurd çend kesê Dirzî wê bîne watê xwe parlamentoyê de û bi vayên Kurd jî anîne va Dirzî jî name de ne Kurd jî name de ne ji xwe Elewî jî name de ne û parlamentoya me rewayî û şer'î mixabin yanî ew em eqliya wan nayê guhertin û xuyayê ser navendiyê hişkin û dixwaze kes nabîne wek dema Beşar de got parlamenterê wî yekî jê digot Sûriye li te hindik e li te biçûk e gerek tu serokaltiya dinyayê gişî bike. Wê hin kawilo bînin jê xwe çapkar xin wî jî wê bikin parlamentoyê de û dûra piştî wê na wê kar ji vê merhela demekî re wê kar jêr bikin ji bo destûrekê ne ji bo tiştna ne wê kar bikin bi vî navê de re wilo wê pêşeroja Sûriyê xera bikin û war na nare serî nerîna min de ana agir ji Kurda re û ji Dirziya re ku ew ji vegere ev rûniştinê bar bike danûstandinê bar bike guhertina elana destûrî ya kirine jê vegere ji axwe vegere û Sûriyeke navendî vegere de ji va gavê xwe vegere biqere yanî va gava pêk bîne û berdewam bike bi rastî rewşa Sûriyê wê xerab be yanî nikare tişkî bike bi şer nikare bi Kurd herêma Kurda û şer nikare bi herêmê dijî yanî herêma Swêda wa jî herêma Elewiya mixabin çekê wa tune bûn bindest man tu tiştê bi wan bijî nikarin deng bikin lê herêma me ne ji Hesedê bana bi rastî wê herêma me wek herêma Elewiya ne wek Adirziya wek Elewiya wê serê me kirbana û me nikare bi deng kirba wek Efrîn yanî mixabin lê hêzê rê nedaye dê û ew xwe zanin ku Tirkiye jî di vê meseleyê Tirkiye jî di wê baweriyê de yî ku nikare şer bike ji ber girêdayî bi projeya aştiyê ya Bakurê Kurdistanê be. Tirkiye ji bo wilo derbas nabe û alîkariya wî neke dijî Kurda ya dijî Esedê û Rojhilatê Feratê. Û Tirkiye fêm kiriye ev tişt. Ew jî zane ku daxwaza dewletekê derve bike û derbas bibe li her Kurda xêne xiyanetekê mezin e. Ew jî newêre vê tiştê bike şera. Em li bendî van guftûgoyê wan in û Amerîka jî diaxive û cara dawî Barack got yanî nûnerê Trump got Sûriyê divê navendî çêbe ne ne federalî be nêzîkî federaliyê be. Ev ev wê bibe bigê serî em bêjim zor eniye. Ewana hilbijartinê xwe çê dikin. Ma ê me jî bêjin herêma Durziye û herêma ku Kurd lê dijîn herêma ku ku çiye navê wî Elewî lê dijîn ewana jî bira bêjin ewa em jî hilbijartinê xwe çê dikin em jî parlamentoyê xwe çê dikin. Dê çawa be? Berê doktor Kerem ke. Bibore min ji xwest ez vê jî bînim ziman bertî ve ev girêda vê mija hilbijartinê ve me wek şepêla azadiya Kurdistanê û bera niştî bera Kurdistana Sûriyê em çend partiyên siyasî ne me daxuyaniya xwe da xuya kir û me daxwaz kir berlemantarekî Herêma Kurdistana Sûriyê bê avakirin û baykota vê vê şanogeriya berlemanê Sûriyê bê kirin. Em jî daxwazê me daxwaz ne rewa ne, miletekî li ser axa xwe dijî û em şek em bijin şêweyê desthilata xwe em xwe birêve bibin ji destpêkê ji avakirina berlementarekî berlemanekî herêmî em dest pê bikin ev me daxuyaniya xwe de daxuya ku me da çap me çapemeniyê. Belê gelekî spas. Birêz Guhdar tu tiştekî bêjî eger ne ez ê biçim ba mamosta Elbaqî. Na mamosta tiştekî tune. Belê. Mamosta Elbaqî di vir de helbet çend pirs hene dikare yanî pirsên ji aliyê siyasetê ve ji aliyê siyasetê ve û bêjin dewlet îdarekirinê ve jî şer'a wisa dixwaze Kurd ne navendî dixwazin, Durzî ne navendî dixwazin, Elewî jî wê rojê ordiya xwe çêkirin, ewana jî derketin rêxistina xwe çêkirin, gotin em jî ne navendî dixwazin û şer'a jî dixwaze hilbijartinekî wisa bike. Gelo ewana jî nav xwe de nikarin îlanekî bidin wek dixtor jî got îlanekî bidin em jî helbet herêmê me jî hene dest em jî desthilatin em jî di nav xwe de ji xwe heta niha em xwe xwe îdare dikin eger eger ew be em dikarin ji xwe re meclîsa xwe jî çêkin û em ê jî biçin hilbijartinê û bêjin bira Şam li wê bimîne em jî belkî Şam şekir be lê ez dibêjim Qamişlo ji wî şirîntir e Qamişlo ji wî şirîntir e em ê jî bizvirne Qamişlo. Çi dibêjî? Ez ê bersiva te bidim kek Mîrza lê belê li vir komentarek Doktor Welat Mihemed gelekî balkêş gotî derbarî ew xortê me yê Efrînê ku têkevin nav leşkerên desthilatdaraya şere. Dibê du armencê vê meselê henin ew yek kare bêje vay Kurd jî bûnin di nav leşkerê min de yani dêmek ew hebûna Hesedê hemî ne lazim e. A duwemîn jî kare Kurda va Kurda bişîne herêmên dîtir û xelkê bikuje bêjin ha va Kurd we dikujin ne em we dikujin. Yani karibin ev her du xeterî di vê meselê de hebin ji ber vê ya wî gerek xortê me li Efrînê hayê wa ji va her du xala hebe da ku nekevin nav leşkerên ê şer. Bi kêmanî destpêkê ana yanî. Ya divê divê xort hay jê hebin lê divê bi partiyê me siyasî ji xorta zêdetir hay jê hebin. Bêguman, bêguman. Derbarî pirsa te hevalkî val vir nivîsandî gotiye ev çi şorevekirin e gerek em Kurd wiha nefikirin her yek got her her herêmek parlemaneke ji xwe çê bike yani tiştekî gelekî aloz e. Lê belê ez jî dibêjim yani bi rastî berî ana min gotiye Kurd wexta bên piştguhkirin ji vê prosesê wek berî ana jî bi gelek prosesê hat piştguhkirin gerek ew tiştê xwe ave bikin. Yanî gerek tevgera siyasî kurdî piştî ku şerع ev biryara çewt stend ku her du hêz her du parêzgehên em bêjin Hesiça û Reqayê heta beşek ji Dêrzorê jî piştguh kirin wê demê gerek ew biryara xwe bidin ka alternatîf çi ye ka em karibin çi bikin. Yanî li vir her tim di nav ereba de giftugoyê dikim ez û ji war wa dibêjim. Li vir li welatê Nerwêc grûpek heye grûpek xelk hene navê we Samiskin Samere 50,000 kes in û petrol jî li herêma wa li herêma wa ye. Hikûmeta Nerwê çi kiriye? Gotiye temam. Hemî mafê we ji were, perlemana çê bikin. Beşek ji mîzaniya dewletê, perê dewletê jî ji were, herêmê xwe pêş bixin û temam e. Em bi hev re bi vî rengî em ê bigihên hev. Eynî temamen rewşa me ya Kurdê Kurdê Rojava. Em li herêma xwe nin, em karin perlemana xwe jî çê bikin û ew petrola di nav me de yanî beşek ji wê perê wa petrolê bigihê me herêmê temam yanî wê çaxê ew peywendiya di navbera me û û Şamê de jî wê xweş be û normal be û ti şer çênabe û ti dilmanî jî çênabe. Yanî gerek ev alternatîf cem tevgera siyasî kurdî hebe. Wek Doktor Tariq jî anî ziman, yanî perlemanek divê em li ser vê bixebitin. Heger em neketin perlemana hundirê Şamê ya Sûrî, gerek ev alternatîva di duwa be. A di duwa hevalê me. Mamoste eva eva xalekî jî ji daxwaza nenavendîtiyê ye jî. Bêguman, bidebit. Eynî me an jî federaliyê ye. Eger em bêjin em pirsa federaliyê dikin, gerek ev reng be. Guhders tiştekî balkêş got mesela mentalîteta şer'e wê çawa vê perlemanê ave bike. Ew bi xwe perlemanê ave nake. Wê tiştekî navê Meclis Şûrayê. Meclis Şûra wek şêwermendiyê di navbera misilmantiyê de. Ew eyn sîstema Siûdiye anî. Siûdiye Erebiye Siûdiye anî. Çawa Siûdiyê ew Meclis Şûra cem heye gomelek nîvê wê tayîn dike ew dibêje filan kes û bêvan kes û nîvê di jî ew kesên eger bêje rewşenbîr in, xwedî serok eşîr in, serok grûpekî mezin in, awa jî dixin nav xwe de û xelas dibin ev kesê ku têkevin wê parlemana şer'a dijî eynî bi vî bi vê yanî mentalîtêtê hizir dike ku parlemana ku çê bibe eynî wek Meclis Şûra ya Siûdiyeyê ye. Yanî ev cem heye ev. Tam biryara ku stend û hersî herêm an jî hersî parêzgeh li paş xistin gelkî xelet bû. Yanî heger kêmanî ji bo Ewropiya bigotana vayê deriyê perlemanê ji hemû kesa vekirî, ji heme herêma vekirî bela kesên siça xelkê xwe bişînin û Swêde jî xelkê xwe bişînin, reqa xelkê xwe bişînin. Yani kesê ku ew hilbijêrin. Lê belê ev mesele jî ez bawerim tiştek li paş heye, planek li paş heye. Ew dizane şer'e, dizane di pêşerojê de wek hevalekî jî anî ziman wê dabeşkirina Sûrî çêbibe. Ew herêm her du herêm ew herêmê herî xurt in, herî wek dibêjin agir di hundirê wa de ye. Mesela kesê Elewî jî ew jî di planê de ye. Îro ro wa jî ji xwe navê herêmekê hatî ragihandin dibe ew jî herêma me ye. Herêma jê dibêjin nav navçe û rojavayî Sûriya. Yani ew Latqiye û Tertûz û beşek sê. Yani ew jî dixwazin ew jî wek herêmekê ji xwe bikin û ew jî bêguman wê doza federaliyê bikin eger federalîzm hat holê di hundirê di hundirê welat de. Belê kek Mirza ji ber xalê me gelek em nikarin gelkî bêjin. Belê belê gelek spa yani li ser wî meriv dikare zêde biaxife helbet. Alternatîfê wî jî zaf in. Lê eger mêvanê me jî tiştek din nebêjin em ê derbazê xala xwe yê sêya bibin. Tiştine baş em derbazê xala xwe yê sêya bibin. Xwazê kek Mirza bes ez ê va ev di sê xelk nivîsandin bi erebî. Hevalê me Nozad Derwîş dibêje şere ew mentalîteta dewletekê nûjen an jî şaristanî li cem wî tune ye. Ew dixwaze dewletekê li gor xwe ave bike. Ew dema ku wezîra bi kar tîne an jî di kesa dixe ciyekî ew dizane çi dike. Û ew mesela perlemanê jî wek me got ew perleman dixwaze hemî tişt hemî kesên perlemanê de hevalî an jî hogirê wî bin. Belê. Hevalekî li vir jî Dergam Fermano dibêje êvara we bixêr ew bi xwe çalakvanekî gelekî zîrek Dergam li Elmanya dimîne hertim çi bobelatên serê Kurda tên xwe pêşandana kê dike bi tena xwe gelek plakata çê dike û dikeve tren stasyona de an jî dikeve gelek ciyên ku xelk lê henin balkêşiya xelkê dikişîne ser kêşa Kurdî. Spas kek Dergan. Em carekî wî bixine bikin mêvanê xwe. Eger hazir be. Li vir Doktor Cem'an tiştekî jî dibêje dibê mumkin e perlemanek li Şamê çêbe û perlemanên mehelî jî yanî yê navxwecî xwecî jî çê dibin di sîstema federalî de bêguman doktor. Ew dibêje gumana min jî eger Kurd muşareke bikin di perlemanê ana de gerek di hundirê destûrekê de be yani ne wilo ana perleman çêbû xelas çûn derbas bû na divê destûr bi destûrê bê nivîsandin. Parlemana got çê bibe di pêşerojê divê para Kurda bi rengekî eşkere bê xuyakirin. Spas kek Ciwan. Belê gelek spas ji bo temeşevanên me û mala wan ava em derbazê xala xwe sêya dibin. Ve Esma carek din pirsekî kiriye lê Belê. Xala me sêya çavpêketina Mezlûm Ebdî bi endamê Kongreya Kongreya Amerîkî. Amerîkî li Urdunê. Em dizanin ku ev heyetekî Amerîkî ji paye bilind li gel balyozê wan ên Tirkiyê û her wiha berpirsê Sûriyê li Sûriyê pêşî li Şamê civînekî çêkirin. Piştî wî civînî piştî wî civînî li Urdunê jî bi Kurda re bi Mezlûm Ebdî û berpirsên Rêveberiya Xweser navê wî jinî ji bîr kir. İlham Ehmed belkî bêre. İlham Ehmed ewana bi heyetekî li wê li Urdunê civiyan elbet li wê gelek tişt hatine axaftin tiştê ku di raya giştî de hatiye ew kirin dibêjin li ser ew ew deh xalên çi ew peymana dehê adarê dibêjin li ser wî hatiye axaftin. Em em nizanin lê ez dixwazim ji we bipirsim. Doktor haya te ji wî civînê heye? Encama wî civînî çi bû? Sebeba wî civînî çi bû? Û û û ji wî pê de çi hate gotin? Ya jî rewşa Sûriyê bi giştî siyaseta Sûriyê ji wî pê de çi guhertin hat? Belê. Weke em dizanin destpêkê jî me anî ziman ev rejîm wextê hatî bi rastî hat û demekî kurt de dest bi hindek tawanên mezin hate kirin. Yek jê mesela ew komkujiyên benda em bêjin berava Sûriyê hat kirin Latiqiyê û Tartûsê wa dijî derheqê Elewiya de hat kirin. Yanî ev rejim em bêjin hişmendiyekî tolvekirinê yanî ew siyaseta em bêjin tolvekirinê hatibû ji Elewiya kir. Piştî wê ev mesela Ceremana û ew teqîna li dêra Mar Elyas li Şamê û kuştiya kesên Krîstiyana û fila hat ew kirin rêjeyekî heştî û çend kes we hatin em bijî şehîd kirin. Piştî wê ev mesela Ceremana û sahnaya ew taxên nişteciyê wên xelkên Durzî ne. Heman dem de piştî demekî kurt ez xwazim vê vê bûyera em pêvegirê bidin ev siyaseta berê xwe dida em ê bêjin Durziya û ew komkujiyê derheqê Durziya de jî hat kirin. Bi rastî ev hişmendiya he, ev çanda hatî çanda tolvekirinê ne çanda prosesekî mij prosesekî siyasî avakirina welatekî bê kirin. Ji bo vê yekê jî wek em dibînin îro desthilatên leşkerî li ser erdê yek jê desthilata Hêza Sûriya Demokrat yanî tenê em em bijin proses pararela vê hala leşkerî û tiştên pêşhatên leşkerî li ser erdê tê kirin heman dem de prosesa em bijin rêzanî siyasî hat her dest pê nekiriye yanî dest yanî ew prosesa aştî û em bêjin avakirina Sûriyê bi aliyê siyasî de her dest pê nekiriye û xuya ye ne di programa we de nû prosesekê siyasî li Sûriyê dest pê bike pêkhata xwe bîne. Ji bo vê yekê wekû berêz Mezlûm Ebdî jî serokê em bijî serkirdê leşkerê hê Sûriya Demokrat piştî em dizanin bûyera bûyerên sahil de ew rêkeftina dehê adarê hat kirin. Yani ew rêkeftin xuyayê bû ken û weke em dê xuyakirin rêkeftinekî demkî bû ricêma ricêma Sûriyê ji wê ji wê krîzê xilas kir ji demekê emrê wê dirêj kir yani û ev piştî wê ev mesela Swêda jî hat xuyaye em bijin fişarekî zext zextekî navdewletî li ser ricêmê heye dîsa jî tê lê wek bendên em bijin ew bendên vê rêkeftinê yek bend jî em bijin nehatiye cêbecêkirin û ez bawer nakim bê cêbecêkirin jî. Xuya ev Amerîka derfetek da vê rejîmê ev rejîm. Em bijin hingavna hingavna berû û bibin ew lê ev rejîm nikarî hingavekî berû xelkê xwe biçe. Yani wek em min gotî siyaseta tolvekirinê hatiye ewa ji bo vê yekê ez barim ev di hevdîtina ya Urdunê jî hatî kirin tu encamê tenê em bêjin ciwankariya wê rêkeftinê kir ka çawa cêbecê bibe û çawa kê lê tiştekî praktîkê de hingav tu hingav nehatîne avêtin û ez bawer nakim pê bikin ev jî tê wê xwe tê wê wateyê tê wê maneyê qonaxekî şer li pêşiya hêza Sûriya Demokrat û vê desthilata me Kurda jî heye. Vêca dema wê ye heyva bê du heyvê bên piştî sersalê berî sersalê ev qonax jî hatiye em bijin paşxistin dema bê de yanî ev qonax jî pêşî ye û ez bawer nakim gorî vê zihniyetê du çandên cuda ne du du îdeolojiyê cuda ne her du îdeolojî bigihên bige û em ji bîr nekin destwerdanên hêzên herêmî em ê bêjin Tirkiye dewleta em bêjin İsraîlê ev ev ne jî destwerdana wan nava karobarê Sûriye de jî ne ji berjewendiya wa tê xuya ne ji berjewendiya wa îro ev rewşekî aram li Sûriye bê seqamgirin tê xuyakirin ew dixwaze daymen her ev pirsgirêkên hebin pirsgirêkên ewlekariyê hebin ta projê xwe cêbecê bikin û ev jî wê çarçovê de tê vija em bijin wek nexweşiyek hala Sûrî wek nexweşiyekî penceşêrê bi derziyên musekînata derziyên êşê bikuje her emrê wê dirêj dike yani emrê wê dirêj dike lê hala Sûrî wek tê xuyakirin wek hevala jî anî ziman weha elewiya encumana xwe leşkerî ya siyasî ava kirin wê niha encumana xwe leşkerî jî ava bikin û ji xwe Swêda belkî hûn hemû dibînin ji daxwaza xwe nema dî serxebûnê jî nayên xwarên em tenê serxebûnê dixwazin û vija em em Kurd jî lêya cihê wek tu bijî dilêşî ya me Kurda heta niha em hê formekî xuyakirî ye no em wê formê daxwaz bikin em daxwazê me rawa çi ne heta no her hindek nezelalbûn tê de erê em hemû daxwazê xwe de dibêjin nenavendî bes wê nenavendî jî destnîşan nakin yani çi nenavendiye nenavendiya siyasiye yan kargeriye îdariye yan be federaliye lê hindek ev jî em cihê dil em bijin me têşînê deva ev غموda he ev windabûna he va daxwaza de jî heye. Belê. Gelekî spas bo cenabê te. Ez ê bêm ba mêvanê xwe yê dinê ba guhders Timir. Ez ê heman pirsê jê pirsim. Yanî piştî em dizanin ku Amerîka di navbeyna Şamê û Kurda ya jî HSD'ê de diçe tê ka ka ji ku çi derxe guhdarî bike li gor wî siyasetekî jî dayne. Bi Şamê re rûnişt paşê çû gazî Mezlûm Ebdî kir, Îlham Ehmed kir, çûn li Urdunê bi hev re axivîn. Her çend dibêjin ku ku li ser peymana dehê Adarê hatiye axaftin. Lê piştî wî hinekî bûyer hene, hinek bûyer hene ku em dibêjin ya jî meriv divê wisa ew bike ku ne ne ku dehê Adarê peymana dehê Adarê tenê ye. Amerîka piştî Washington peyamekî derxist ku em piştgiriya HSD dikin û dewam jî dikin. Piştî wî çend roj borî ku em HSD ya jî PYD ya jî Rêveberiya Xweser êdî wekî PKK jî nehesibînin, dostê me ye û û li dervayê wan e, siyaseta wî jî nemîna wan e. Eva hemî piştî wî hevdîtina hevdîtina li Urdunê hatine nava deh rojî de hemî derketine ortê. Cenabê te çi dibêje? Belê mamoste, ez dibêjim Barak pêşî axivî berî sê heyva got vê Sûrî navendî be û federalîst Sûrî çêna bi federalîzm. Piştgiriya şerê gelkî girt. Piştî wê bûyerê Siwêdayê çêbû û piştî wê eşîre hozê ereban êrîş kirin û pêş çavê artêşa şerê hikûmetê êrîşî wan dî kirin Siwêda û Dirziya kirin. Û dûra û wekû wêna spasiya wan jî kirin. Yani Şerh û wezîrê xwe derve wekû spasiya wan jî kirin. Û ev ne hêzek ji artêşê ne. Ev bêjim Amerîka fêm kir ku ev rewşa ku dibil Sûriyê ne aram e û şerh. Nikare bi hêzê dora xwe, bi hêza hêzê kişî dabit bike û têxe bin destê xwe de û ne ya ku piştgiriyê yê ku piştgiriya wê bike Amerîka ku pişta xwe pê rast bike yanî. Ne cihê piştrastkirinê ye. Di vir de dibêjim Kongresê Amerîkî ev jî cayîn wan şandin ji bo rûnê buhara taybet cara tu cara kedî jî rûniştibû li Urdunê vê carê jî li Urdunê rûniştin û li gor min bihîst yanî gerek piştî vê rûniştina Mezlûm Ebdê re û Îlham Ehmed re li Urdunê û dûr vegehat dûr hate Şamê Şamê re jî rûniştim Colanî û hare ez dibêjim bihîst yanî ku wê piştî serê heyvê yanî 45 rojî kere carekê dî vegerin bi warûnê û ew nerîna birine li kongres û wê binerin bixwînin ka bê çawa ye. Piştî wê Barak jî gotina xwe vegeriya. Barak jî piştgiriya federaliyê kir. Ji xwe vegeriya. Piştgiriya Hesedê kir. Nerîn ku hêza wan ne ji hebe. Hêza wan ne yeke. Li vir li hozên Erebî û Daişê di nav wan de êrîş dir ziyad kir. Li cem me heta do pêr hêzê wanî ê artêşa şera ew Hemşat û Hemzat li hev dû xistin. Şerê hev kirin, pev çinîn. Li herêma Ezazê û Efrînê wan. Heta na tevlî artêşê nebûne xweşik û bi ya şerê nakin. Û rêberê wan û efserê wan bûne endamek ji artêşê. Û hîn jî xwe hel nakin di hundirê vê artêşa han de. Hîn jî biya Tirkiye dikin û biya Bexşe Lîwa dikin û ne biya Colanî dikin. Ne biya şerê dikin. Di vir de Amerîka ji baş wa fêm kiriye hêza bi tenê ya cihê pêş piştgirtinê Hesedê ye. Ew ne cihê piştgirtinê ne. Ez bêjim tesrîhat û ragihandinên Amerîkî ji vir dixurt bûn. Bombeyo jî berî wê jî piştî ya bûyerên Swêda wa jî wî jî weko dijî berevajoyî Barak axivî. Barak şaştîkê mezin kir, Barak ana jê xwe vedigere û xwe piştgiriya Hesedê dike, piştgiriya federalîzmê dike û navendiyê dike. Ez dibêjim ev belkî ev roşniyanê berdewam bin bikerin û vegerin dîsa Amerîkî û carekî dî barûnên û xuya bike ka bigên çi astê û ser mesela navendiyê û mesela artêşeke nû ez dibêjim Amerîkî piştgiriya Kurda bike bêtir ji ya ji berê. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî ez bêm ba te. Ez ê hinekî dirêj bikim pirsê. Yani mesela Barak birêz guhder behs kir di serî de çawa bû niha hatiye kîja astî. Em dizanin serî de ji Tirkiye derket hate wê hê hê hişî wî li ser Tirkiye bû li ser Erdogan bû hat li Tirkiye ku ku dibêje yek al û yek dewlet û yek nizanim çi û filan û bêvan Hat wî jî ji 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 şer'a re got û got divê tev wisa bin. Lê nihêrî ku ku bazara malê û ê sûkê li hev nayê, mecbûr ma xwe biguhere. Lê rast e Amerîka ava demekî dirêj e di navbeyna HSD û û Şamê de diçe tê. Lê di vî dawiya ha de bi rastî çend bûyerên giring çêbûn. Wek hêja jî min behs kir yani pêşiya bi Şamê re dicive ew heyeta mezin ê ê ê ew kê Amerîkî û paşê jî gazî Mezlûm Ebdî dike û herwiha Îlham Ehmed jî bi hev re diçin heyetekî li wê rûdinên bi hev re lê piştê wî pişt û piştê wî carek din Washington peyamekî derdixe divê em piştgiriya Hesedê dikin. Hema yekser piştê wî civînî. Dîsa du roj piştê wî dîsa min behs kir Amerîka beyanekî dide dibêje em rêveberiya xweser şaxekî PKK nabînin û dostê me ye û em piştgiriya wî dikin û eşkere jî dibêje viya ji her kesî re ji Tirkiye re jî dibêje û ji dinyayê re jî dibêje. Eva hemî piştê vî civîna dawiyê Urdunê derketin ortê wisa nêzîkî hev cenabê te çi dibêje? Belê bêguman Kek Mîrza dema ku Amerîka nûnerê xwe dişîne herêmê yekî ji xelkê wê herê dişîne. Yani ew Thomas Barak Erebê Libnanê ye. Bi koka xwe Erebê Libnanê ye û Filehê jî. Ez bawerim Hesedê wek bêjin ne razîbûna xwe li ser da. Bi vî rengî kîşandin Jîn Şahîn. Jîn Şahîn navekî Kurdî ye. Hin dibêjin bi koka xwe Kurd e. Yanî Emerîkî ye lê belê koka xwe Kurd e. Barak Emerîkî bi koka xwe Ereb e û yekî Emerîkî jî şandin li gel wan navî Joe Wilson. Joe Wilson û Jîn Şahîn û Thomas Barak hersî. Bi Mezlûm Ebdê û Îlham li Urdunê civiyan. Taban dibêjin ecenda wa çi ye? Ecenda wa divê peymana ya dehê Adarê pêk were. A di duwa divê em piştevaniya Hesedê gelekî bikin. Weko tê xuyakirin planek danê poşek perene terxan kirine ji bo Hesedê ji bo 2026 140 milyon dolar ez bawerim. Wekî dijî divê mesela şerê terorê divê bê kirin. Lê gumana min ew e du tiştên dî ji ware gotin ji bilî va tiştê hersêkê ku hat ziman. Ew planek heye, planeke Îsraîlî heye li wê herêmê. Divê yanî HSD jî kare pêşerojê bibe beşek ji wê plana Îsraîlî. Eger em bêjin ew korîdora Davîd e an jî bi rengekî ji renga tiştekî dî ye, divê yanî ew HSDê garantî bikin in hûn ê bibin beşek ji vê plana pêşerojê. An jî ew mentalîtet an jî plana dewletên zilhêz eger em bêjin Amerîka, Brîtanya, Fransa heta demekê jî Almanya eger Sûriya dabeş bikin divê hayê HSDê ji vê meselê hebe û bibe alîkar ji bo dabeşkirina Sûriya. Ez bawer im her du xal ji ber her du hevala anî bi rengekî îndîrekt ev her du xal li ser wa rawestiyan bê guman yani mesela wî û şera û li hev bikin ew ne gelkî derdekî mezin e. Derdê mezin ew planên dewletên zilhêz di pêşerojê de di hundirê Sûriya de berdewam bikin. Ez bes wilo komentarek min î biçûk bo Doktor Tariq heye. Şanda Kurdî dema ku li hevdû civiyan 26 Nîsanê Kek Tariq plana xwe xweşik diyar kirin, gotin nenavendiya siyasî ji bo gelê Kurd li Sûriye bi yek perçeyê erd. Yanî ev bi rastî balkêş bû û gelekî xweş bû ji bo me Kurda, dilê me xweş kir. Got tevgera siyasî Kurdî giyayê wê asta ku têgihiştina mafê Kurd li Sûriye an jî li Rojavayê Kurdistanê bi vî rengî dixwaze. Û spas. Belê, gelekî spas. Ez bawer dikim tiştekî din tune. Dixwaze em ê çend komentarê va xelka jî bixwînin. Kerem ke. Gandî dibêje Amerîka dixwazin nimûneyekê wek na merkeziya demokratî li Sûriye wek mesela emana bên ser mesela hevalê me bavê welat wî jî ev anîbû ziman. Lê belê gelek tiştên herêmî bi taybet Tirkiye ew dibe kelem di vê nimûneya goyê çêbibe. Kekê me kek Sedîq Şernexî siyasetmedarekî me yê Kurdê dibê çawa wê qeserê daxwazên netewî bike bê ku xwe ji PKK veqetîne vê pirsê dike. Fransa demek dirêj be û hevalkî dîldaniyê em ê kekeya Doktor Cum'an bixwînin. Dibê rewşa li Sûrî ne wek berê ye, Amerîka neçar e ku riyekê realîst bigire ku guncaw be bo Sûrî bo Sûriya îro. Belê. Belê, spas bo hevalkî dijî serkeftinê ji me re dixwazim. Belê gelekî spas. Em tên ser xala xwe çara va Newroz aniye ser ekranê peywendiyên Sûriye û Îsraîlê bi rastî heta niha ê Îsraîlê tiştê xwe eşkere dike, yanî vekirî dike, tiştê ku naxwaze îtiraz dike û lê jî dixe. Lê ê Sûriye heta niha vedişartin. Demekî gotin dê Sûriye ew peymana Dawud dê dê qebûl bike, bi bi Îsraîlê re li hev bike, Îsraîlê qebûl bike. Lê vî dawiya ha Ehmed Şer'a derket giliya Îsraîlê kir li dinyayê Got em viya qebûl nakin, vê van êrîşa qebûl nakin û her wiha divê dinya rê li li ber Îsraîlê bigire ji ber ku Îsraîl her carê li cîkî wan dixe û wextê ku lê jî dixe lê dinihêre tiştekî din dertê ortê. Li a dawiyê ku lê xistiye ciyê ku lê xistiye lê dinihêre sîstema cîhazê deng ê ê ku Tirkiye li wê bûye ku ji Tirkiye hatiye dibêjin li gor nûçeya li wê xistiye lê vî dawiya ha di navbeyna wan de hevdîtin helbet wextê ku ew be dê hebe lê zêde baş naçe ez nizanim ka mêvanê me çi dibêjin ez dîsa têm ba doktor. Doktor cenabê te çi dibêje? Peywendiyên İsraîl û Sûriye em dizin em dizanin ku 50 sal e bêje 6 sal e şerê wan İsraîl û Sûriye her hebûye û anha jî bi awakî din pêşî bi Hafiz re paşê bi Beşar re anha jî bi Ehmed Şer'a re ew problemê wan ew pirsgirêkê wan heye. Cenabê te çawa dibîne? Ê niha çawa dibîne? Fiîlî niha Sûriye, İsraîl tu tiştekî ew kê qebûl nake her carekî ku tiştekî li gor xwe nabîne lê dixe divê ji bo xwe xeter dibîne tehlike dibîne û Ehmed Şer'a jî nikare tiştekî bêje dawiya ha hewara xwe gihîştandiye dewletên dinyayê ewana jî kesekî tiştekî negotin cenabê te çi dibêje? Belê. Wek em dizanin pirsgirêka Sûriye û Îsraîlê em karin bêjin ji 74 ve ew rêkeftina hatî kirin navbera her duan de hêzên UNIFIL hate sînor hate em bêjin rawestandin bo hêzek ket navbera we de û ji wî demê de ev hêz navbera her du welata de hatiye cêkirin. Em dizanin piştî hat ketina rejîmê rastî ev grûpên hat ev grûpên e grûpên radîkalî ne grûpên îslamî ne stratîciya li İsraîlê de jî em bijin aramiya aramiya xwe biparêze ne tenê ji bo em ê bêjin bo hema ji vê demê de û û demekî kurt stratîciya dûr yanî aramiya stratîciya netewî ya cuhiya bê parastin bi salê bê de deh salên bê de 50 sala û siyasetê di nexşînin û dine pêşiya xwe. Nîrina em de wextê hatina bi wî şeklî heta hatina vê rejîma he belkî cihê pirsyarê bo hemû xelkên çavdêrên dişopandin û İsraîl destê wê bi hatina wa de hebû. Min hema bu 11 roja de Idlibê dest pê kir û giha Şamê. Xuyayê bû haziriyek ji vê halê re hat kirin. Wek wekû tê xuya kirin em bijin peywendiyê her du welata bero ropelekî nû bê vekirin. Ji ev ropela nû û wê îmze em bijin ew îmza sala 74ê bê nûkirin û navçeyekî aram li başûrê Sûriyê em ê bêjin Der'ayê û Qunêtra û li Swêdayê bê ragihandin ev navçe bê çek yanî çek grûpên çekdar tê de nebin tenê em bijin hêzên medenî tê de bê û belkî em dûrtir herin ji vê halê piştî va bûyera xuya ev jî girêdayî bû stratîciya parastina netewî ya İsraîlê ve ev bûyerê çêbûyê em vê ji bîr nekin ev bûyer ne hema rast e hişmendiya vê desthilatê û vê pêkhatin sunnî ew hişmend lê peywendiyek heye ev bûyerê çêbû li Swêdayê û ev Swêda wê bibe em bijin berîka parastinê ji İsraîlê re jî em bawerin yanî wê desthilata wê bibe siyasetek defakto li başûrê Sûriyê Swêda wê herêmekî em bijin statuyek bê avakirin ew statuya bi federaliya ya dewletekî serbixwe ye bi şêwazek şêwazê desthilatiyê wê bigo û herêmên Qunetra jî beşekî mezin xelkê Durzî tê de henin û taybet yê Colanê jî Durziyê li Colanê hene yên dagirke ew herêmên ser bi İsraîlê be û heman deme tenê pirsgirêk ew e ev mesela Der'a ew beşên cografiya ji ji Qilêt re bigihête Swêdayê ew hindek pirsgirêk heye. Ez bawerim dema were de jî niha hindek bûyer çêdibin têne ew ê ew bûyer grûpnê çekdar ser Ehmed el-Udê ev berê nîzîkê rejîma Esed bûn îro hewla kuştina yek sirkirdên grûpên wayê ser bi em em bêjin asayişa giştî ya şereve grûpê Ehmed el-Udê hatin tawanbarkirin. Êdî hindek ser em bêjin çavkaniyên ne ne aramiyê li başûrê Sûriyê hene tu em nizanin her dem yanî hazirî jê re tê kirin ev serça çavkaniyê ne bê teqandin yanî bê teqandin bibe bir yanî derfetek bo İsraîlê tedexula. Wê wê herêmê bikit, başûrê Sûriyê bikit, Der'a bê ya Swêda bê ya eva û xuya ev rejîm jî razî ye ji vê halê eno pirsgirêk nîne. Pirsgirêk nîne İsraîl vê herêmê bêxnawe de û Sûriya em bêjin nasnama Sûrî ya siyasî ne Sûriyekî navendî bê û radîkalî û îslamî bê hêzek bê ji hemû parçên welatê Sûriyê hemê bêxe bin dest xwe de ne ji berjewendiya İsraîlê ye. Tê em wek me niha me anî ziman îro li sahilê Sûrî de beravê de hazirî tê mafekî otonomî deshilatekî vî rengî bê kirin tenê û Swêda û Başûrê Sûriyê jî heman dem de şêwak şêwayê em bijin desthilatê û heman dem de ma herêmên Kurdî jî ew jî desthilatekî jê re bê avakirin. Tenê bibîne herêmên navçeyên Sunnî ew jî bibînî cihê pirsgirêka navbera hêzên leşkerî xwe de tenê em ne em zanin pêkhatin hêzên leşkerî yên îslamî ne hema hêza HTŞê tenê gelek grûpên çekdar in nav wa de ew hindek em ê bêjin tundrew in radîkalî ne hindek nermtir in yanî pirsgirêkên mezhebî hene nav wa xwe de pirsgirêkên em meselê cîhadî û tekfîrî he ja ev girêda rewşa giştî ya hala Sûrî ve ez bawer im Sûd İsraîl Sûdê ji vê halê dibîne em bijin qazanca wê de hebe û bariya min de hebe dema bê de wê bigê rêkeftinekî lê ev tiştî çê dibin ev qona ev tiştî çê dibin li ser erdê tê kirin carna em bêjin reya giştî reya giştî xelkê Sûriyê tê taqîkirin ka em bêjin razî ye ji prosesa aştiyê navbera Sûriyê û ewê de ke xelkê Ereb razî ne nerazî ne lê ez bawer im belkî bi şêweyekî giştî reya giştî ya Sûriyê ez bêjim wê ne wê razî be guherê proseseke aştî navbera xelkê bi hikûmeta Sûriyê û ya ewê de çê bibe lê bi nêrîna min de yanî ev desthilata he wê emrê wê ne dirêj be yanî Ez bijim belkî heke projeja prosesa em bijin aştiyê navbera her du welata de çêbê û ev desthilat wê bê herifandin ya wê kodeka li ser bê kirin inqilabek bê kirin dimnê wê de û berow şerekî dî biçe heta biryarekî navdewletî bê û Sûriye ber qonaxekî dî bibe. Belê, gelek. Tiştê tê kirin vî rengî tê xuya kirin. Belê, gelekî spas. Ez ê bêm ba mêvanê xwe Goters ji peywendiyên çiye İsraîlê û ê Sûriyê heta niha helbet danûstandin heye navbera wan de û her wiha şer jî heye şer jî heye. Heta niha İsraîl çiye Sûriye dengê xwe dernedixist niha îca bi şêweyekî Ehmed Şer'a ji dinya re dibêje ez vana qebûl nakim İsraîl heqaretê li me dike ew kên nav dewletî xira dike sînorê me îxlal dike û filan dike bêvan dike û ew ê qebûl nake lê Gelo bes ev axaftin û ev lêdan heye navbera wan de ya jî di binî de peywendiyekî wan in, guftugoyekî wan in di ew bi Îsraîlê re heye ya tune ye? Belê ez dibêjim Eger hebe jî çi ye? Belê. Guftugoyê bi Îsraîlê re eşkere bûn yanî cara pêşî xwe avêt Îmaratê û Îmarat xwe yanî naskiriye Îmarata Erebî û têkiliyê bi Îsraîlê re û peymanên Braham, Îbrahîmî û goçer bêjin serkêşiya wa Îmarat dike. Û avat avêt Îmaratê piştî Îmaratê çû Azerbaycanê Baku û piştî Baku wan yanî eşkere bû îca rûştinê wan bi Îsraîlê re û dûra hat Parîsê heta ne jî berdewam e. Berdewam dikin rûştinê wan. Ez dibêjim şera her tiştî wê bike bes ji bo ser desthilatdariyê bimîne. Û İsraîl jî wek mesela dar û gêzera her du wa pêr kar tîne yanî ew Amerîka dar û gêzera her du wa yanî li vir lê dixe jî û wir jî dikişîne ji bo ku îmze bike û tenazilata jêr bike û jêr da xwe daxîne. Rûştinê eva UN eva komîta çî jê bêjin komeleya civîna mezin ya UNê çêbibe Yekîtiya Netewî di 24 25 vê heyvê de ye. Trump xwestî jî belkî ew şer herin şer û Netanyahu li hev du rûnên. Belkî Trump û her du bi hev rûnên. Trump her du bicivîne. Dibêjin belkî peymanek hev bidin ev de. Ev zirtê got kêş xwe carna bike. Derkê zirt nekirin û lê xist û civatê wa bi İsraîliya derketin û nav nûçe bûn eşkere bûn. Gelek di nav wa de hevalê wî ê dora wî gelek jê kiz bûn, gelek jê aciz bûn, gelek jê nav xwe de bel dest pê kirin û da xuya kirin yani çilo aciziya xwe ne bersivê te tişkî dike û piştî wê bi İsraîliya rûdinê. Ê mecbûr bû çend gotina bê bi te re çîne û ereb bêjin çend gotina bêje û bi wela qebûl nakin û xwe hiş bike piçikî lê ev hişkirina hanê valayî. Ez bêjim her tiştî wê bike bes bo İsraîlê ji İsraîlê re bike û ji Amerîka re bike û ji her kesî re bike ji Kurdan jî bike. Ne ji Tirkiyeyê be ji Kurdan jî bike û ji Dirziyan jî bike. Her tiştî amadeyî bike ji bo ew ser desthilatdariyê bimîne û İsraîlê re bike û xwe girtî xwe nêzîkî Amerîka û İsraîlê dike û belkî peyamên ne dema pêş de lê nêzîk jî dema nêzîk de peymana peymanên Abraham jî belkî îmze bike. Ez dibêjim wê bimîn desthilatdariyê û naçe ez nerîna bide yani Amerîka Amerîka jêr giring İsraîl jêr İsraîl û Hizbullah İran û Hizbullah afwan yani İran û Hizbullah wî nake İsraîl eşkere got ku ême dijminê me we yek e yani İranê û İsraîlê vê dixwaze û Amerîka vê dixwaze û kes ki wek wîna nabînin ku dijetiya İsraîlê dijetiya İranê û Amerîka İranê û Hizbullah û van çeteyên İranê bike û ew jî xwe nêzîkî wan dike ji bo ciyê xwe xweş bike û bimîne. Ez bêjim zû zû naçe lê wê ji a xwe dakeve ê bize bike ji Kurda re jî û ji İsraîliya jî û ji Dirziya jî û wê re dema pê dema bê xweştir be yani ez bêjim ana û berî sersalê wê tiştin çêbin. Gelekî spas. Mamosta Elbaqî helbet di bernamekî wiha de meriv ew kên navbera İsraîl û Sûriyê meriv 10 deqe 20 deqe nîv saetî belkî meriv nikaribe şîrove bike ya jî nikaribe bi daxwaza xwe li ser biaxive lê wek konkret navbeyna wan niha çawa ye? Ama wisa bêjim navbeyna İsraîl û ê Sûrî ê Ehmed Şer'e çawa diçe? Baş pirsa gelekî balkêş bes berî wê ez komentara kek Abdullah İmam bînim ser ekranê siyasetmedarekî me yê Kurd e ew pirsekê balkêş dike dibê var baş di neqeba têkoşîna an jî nakokiya di navbera Tirkiye û İsraîl cihê Kurdan li ku ye? Ez ê wilo kurtî bersivayî bidim em bêjin Hesedê em bivê nebin îro ro nûnertiya miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dike wê ew bibe beşek ji tehalifa diwelî an jî koalîsyona ya navnetewî ew yanî ew em ê bi dewletên zilhêz re bin. Yani ew cihê me divê nakokiya di navbera İsraîl û Tirkiye de em ê bi dewletên zilhêz re bin. Em nikarin xwe bidin alî Tirkiye an jî xwe bidin alî İsraîl. A duwa tiştekî balkêş îro çêbû Kek Mîrza. Gelek tank û topên Emerîkî îro roj ji başûrê Kurdistanê anîn bajarê Hisîça. Demek planek Emerîkî heye ku xwe li wir biçespîne û rola Tirkî li wir lawaz bike. Ez bawerim ev plan heye û planekî balkêş û berbiçav e. Ez werim pirsa te. Pirsa te bi rastî peymana sala 1974 de got hedanek hebe di navbera Sûriye û Tirkiye Sûriye û İsraîl de. Lê belê îro ro İsraîl dibîne Netanyahu destpêkê got wexta got rejîma Beşar el-Esed bigorî. Hate rifandin ku min Beşar el-Esed herifand rejîma wî gerek şer îro ro diyarîkê bidime. Diyarîkê bidime diyariya wî çi ye? Diyariya wî îro ro çavî li hersî parêzgehên li başûrê Sûriyanin. Ya Qinêtrayê û Swêdayê û Derayê. Yani hersî dixwaze hersî herêma bêçek bihêle û di bin kontrola İsraîl de be ji bo bê parastin ji alî wa be. Ji ber bawerî bi rejîma desthilatdariya Ehmed Şura tune, kesên tenderew di nav de nin, kesên teror di nav de nin. Ji ber wê dixwaze xwe biparêze bi vê herêmê tevî de. Tiştekî balkêş jî Trump îro bawerim dabû gotibû divê mehê de meha Septemberê divê peymanek di navbera Sûriye û İsraîlê bê nivîsandin, bê qeydkirin. Wek heval Guhdar jî got vê çûna eger şer here New York. Wê civîna dewletê navnetewî de bêguman belkî li wir qeperayî bigirin û karibin peymanekê bidin pênasîn, pê nivîsandin di nav wek dibêjin peymanên Îbrahîmî. Bes tirsek mezin heye kek Mîrza. Ez bawerim şer'a kare hemî tişta ji bo Îsraîl wek çawa Saddam Husên hemî tişt dan destê şah de dema şoreşa Kurdî de ew Şetil Ereb da hemî da Îran muqabilî got Îran dema Kurdaneke an piştevaniya wan eke. Tirs ew e got şer'a bêj ez ê hemî tiştî bidim Îsraîl bes bela Îsraîl piştevaniya ne Kurda bike û ne piştevaniya Durziya bike. Eger ev mesele çê bibe wê çaxê xeter be li ser me, ser me Kurda. Ev peymana hanêkê û ser serê me Kurda be. Wê demê Kurd heta bêjin ew daxwazên ku Kurd dixwazin ji rejîma Şamê bela pêk neyên. Hûn piştevaniya wê nekin. Ne Îsraîl piştevaniya we bike, ne Amerîka piştevaniya we bike. Li hember wê ez karim her tiştî bidim Îsraîl. Yani ev mentalîte cem Ereba heye. Ev xayîntî eger em bêjin cem Ereba heye. Karin tiştekî gelekî mezin bidin, bes tiştekî biçûk nedin xelkên wê welatî. Belê. Belê, eger İsraîl jî zane heta Kurd li wê nebin xwe yê ew kekî, İsraîl dê li wê rehet neke, ji ber ku rêya İsraîl ji wê ve çe Îranê, ji wê ve çe Iraqê, ji wê ve çe nizanim ku derê, ji bo wî dibê Kurd ew kekî xwe li wê hebin û va cenabê te jî behs kir tank û topê xwe Amerîka ji ji Bexdayê tev kişand anî li li Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê bi cî dike û her wiha tîne li li Başûr jî bi cî dike. Eva eva ewkekî diyar e ewkekî diyar e ku li Rojhilata Navîn ê ku Amerîka û Îsraîl û ê ku peymandarê wan pê pê bawer bin Kurd in ji ber ku berjewendiyê wan eynî ye ji bo wî jî ew ê zû zû dev ji wê bernedin û şer'a jî dê bi wî ewkî bi ser nekeve em derbas dibin derbasê xalekî Ez karim bes vê komentarê bêjim kek Mêrza yani berjewendiyên dewletên zilhêz Hege berjewendiya wan pêk were, ev netewên biçûk û nav nigad wek bê bixabin taban. Wek Kurd yanî karin piştguh bikin carek dîtir û 100 salê dijî wal paşxin bes berjewendiya wan pêk were. Gerek em Kurd berjewendiye belê. Em Kurd gerek em gelkî şiyar bin divê divê çarçoveyê de an jî divê demê de. Belê. Em derbazê xala xwe 50 bin wextê me zû diçe. Rast. Newroz tu xala me pênce bînewre ser ew kî şaşê. Dewrêş Abdulazîz tiştek erebî nivîsandibû mamoste tu lê binêre. Ez ê lê binêrim. Ew silav û rêz rêziyê ji me dixwaze û silavekê li me dike. Baş. Mala wî ava? Doktor jî dibê Durzî İsraîl qebûl nakin nizanim çi. Okay. Baş. Bi her xala xwe ya pênca. Ber em çi xala xwe pênca ji piştî piştî ku Kurd dest pê kirin gotin em Sûriyekî navendî naxwazin ne navendî dixwazin divê her hemî pêkhate mafê wan tê de hebe bi awakî wisa li hev bikin û li ser wî jî eva demekî dirêj e piştî bi rastî konferansa konferansa 26 Nîsanê ku Kurd helwesta xwe vekirî anîn ziman û piştî wî ji şerê Durzî û bêjin ê Elewiya jî ku dest pê kir şer'e zanî ku bi gotina tek dewlet û tek millet û tek al û tek nizanim çi û cumhur erebî û nizanim çi ku ev tişta naçe îja îro îro siyasetekî dinê dike gotinekî dinê dibêje dibêje em ji bo hemî tiştî dikarin biaxivin guftugo bikin li ser biaxivin ji bilî veqetandinê yani ji bilî ku bibin dewletek serbixwe Kurd bibin dewletek serbixwe Durzî bibin dewletek serbixwe lê divê em bi Kurdan re dikarin wî biaxivin helbet divê biaxivin êca ka birêz Doktor Tarix çi dibêje şer'a çima hate wî qonaxî Bi rastî wek te anî ziman mesela rêkeftina Qamişlo hat kirin daxwazê Kurda bi wê rêkeftinê de hat kirin. Ez bawerim hikûmeta hikûmeta şer'e her dikeve pirsgirêkekî de. Wê ji bo reya giştî xelkê pêkhatên Sûrî nama wî ne ji bo xelkê pêkhatên Sûrî yan xelkên Sûriye daymen namê wî ji bo ji derve ye. Yanî fişarekî di wek we niha anî ziman nû berê wî biçe New Yorkê li wê dê gotinekê bide peyamekî dide xuyakirin ji bo Îsraîlê ji bo Amerîka jî ez amade me her şiklê mafê va gelek cara Amerîkî û ew dibêjin divê em ê bêjin mafê pêkhata Sûriyê de hatibe parastin ew vê nîşan di xuyakirin ji ware ve ez amade me vê ew ê bikin. Lê ez bawer nakim ew amade be ji vê ew ê ji ber tiştê wek me anî ziman tiştê tê kirin li ser erdê pêşe em bijin berovajî vê yekê yani îro ji kongra diyaloga niştîmanî heta ev berlemantara çê berlemana çê bibe ev hemû hingavên takrawî ne tak yek hêza yek ew e ev tu awane cana tişna dike ji bo cana xelkê pêkhata jî hege razî bike wek bo nimûne çend berî çend rojekî mînak ew mesela zimanê kurdî dezgeha ragihandina Sûrî de ya Sana de hat em bijin çespandin lê û çend hingavnên dîkorî yanî wek dîkor bide xuyakirin ev ev ne pêk kengê Bakire nûnerê Kurda diyalogekî niştîmanî de hat ewkirin danpêdan bi mafê çarenivî em bijin mafê netewî yê Kurd Kurd pêkhata dudê el destûrê de hat danpêdan hingî em bijin wela hingaveke yek li ser ava bike lê tu tinê bes bo propagandakî siyasî nameyek ji bo ji derve ji bo hindek Kurdên nîzîkî wê xwe razî bikî ji bo Kurdên nîzîkî wê xetê jî bijave hikûmeta he amade her tiştî bike lê bi rêya min ev wego tozeke tu avêjî çavê xelkê de tu xelkê pê ji dûr dikî ji rastiyê. Belê. Gelek spas. Ez mêvanê me birêz Guhders Temür cenabê te çi dibêje van cenabê we haya we jê heye ku şer'a serî de çi digota û niha dawiya ha çi dibêje û çima hate vî qonaxî bawerî pê çi ye? Ez ez dibêjim her bi her ew vedigere jiya xwe. Pêşî yok me got gavadî yanî Barak jî pişta wî girt got divê Sûrî navendî be. Piştî wê bûyerê ku çêbûn li Beravê û li di Swêda di û Amerîkî ya nerînê xwe guhert û zor lê kirin. Piştî ev rûniştina Amerîkî wan pê re îcaja xwe vegeriya. Yanî Barack wa jî got û Rubio got û Amerîkiyê dî jî gotin evê Kongres jî û wî jî nerîna xwe guhert ana. Got derê em cudahiyê qebûl nakin, em giftûgoyê nakin ser cudahiyê re, lê wekî dî em amade ne ji her tiştî re em giftûgoyê bikin. Yanî ser otonomiyê, ser federalîzmê, ser navendiya herêmî yanî her tiştî ku em amade ne jê. Ez dibêjim ev zorê tê, zor lê hatiye wilo dike û ez dibêjim amadeyî jî ku ev êlet îlana destûrî wek dibêjin ragihandina destûrî ya ku belav kir û ser Sûriyeyê bi rê ve dibe ana vê dema han de ev çend mehê çûyî ez dibêjim wê jiya xwe vegere. Wê jiya xwe vegere nêzîk wê guhertinê jî tê çêke. Zane wilo pêr nameşe û qebûl nabe û zora Amerîka wan û zora Dirziya û Kurda wê bişkeve ji xwe dakeve. Bi guhertin baş çêbe. Okay, gelek spas. Mamoste Elbaqî em lê dinêrin tiştê ku ev çend meh e şer'a hatiye ser îqtidarê gelek tişta kir. Kongre çêkir, meclîs çêkir, nizanim çi çêkir û anha jî biryar de dê biçe hilbijartinê jî û siyaseta xwe hilbijartinê jî diyar kiriye me behs kir ku ku nizanim çi bike û îro jî dibêje ez amade me ku bi Kurda re van tişta hemî carek din ji serî ve biaxivim yanî tê wê maneyê ku Kurd zor bidin ser ya jî ketiye zorê ku van tişta hemî fesih bike ji nû ve tiştekî din dayne sîstemê de dawiya axaftina de. Ez gumanim gefên wek heval Guhder jî got gefên yê Emerîkî gelekî li ser şer hene ku û va her du netewan bi kêmanî eger em bêjin netew Kurd û Dirzî eger em Dirzî bikin netew. Divê mafê we bê misewgerkirin. Ji ber ew her du destnîşan kirin. Elewî destnîşan nekirin ji ber xuyayê di bin masê de jê giyayê ew bi elewiya re meselê wa çareser bûye. Lê belê tiştekî balkêş heye ez bawerim tirsa Tirkiyê ew e ku ew ji şer'a re dibêje bi lez û bez mafê Kurda û mafê Durziya bidwa çêtir e ku planên Emrîkî û dewletên zilhêz yê Ewropî karibin planekê li dar xin, Sykes-Picot biherifînin, vê herêmê ji niv re resim bikin, xarîtak nû dije deynî. Lê li vir nuqtekî, nuqtekî heftekî berê Serokkomarê Tirkiyê beyanekî xwe da, li bajarekî Kurdistanê derket got, got ji bo Kurda ew baş e ku berê xwe bidine Enqerê, berê xwe bidine Şamê û berê xwe bidine Bexdayê. Ji bo Kurda dahata Kurda ya herî baş ew e. Eger na têkçûne. Bêguman yanî wî signalek da Kurda signalek didi şera jî. Dibê hûn li hev werin li hev bikin yanî wê rê rê pêşa planên dewletên zilhêz bigirin. Ew wiha texmîn dike yanî ez barim tirsa Tirkiye ji vê ye. Yanî ew ew şer dibû tîne dibina îro ro Kurd çi bixwazin nanavendiya siyasî bixwazin bidwa. Çêtir e go îro ro Amerîka were û Fransa û Brîtanya û Almanya karibin vê herêmê ji hev bixin û karibin xarîta wê nû dirust bikin. Ji ber tedî Thomas Barrack got Sykes Picot yanî ev sed û teqrîben sed sal ser derbas bûye. Divê nemîne, divê ev siye ev plana ya ku Sykes Picot danî bê guhertin. Demek ew plan di serê wan heye. Ya dua tirsa Tirkiye gelekî ji Îsraîl heye. Nû ew herêma başûrê Sûriye wek me got têxi bin destê xwe de. Yanî berî du roja kek Mêrza Tirkiye teyît wek pêwendî di navbera Tirkiye û Sûriye îro ro çêbûye em bêjin nav dikevana de meselê leşkerî. Ewa gelek amarên guhestinê jê dibêjin. Ecizet tenasut bi erebî jê dibêjin. Ji bo got çi tiştên Îsraîlî çê bibin balafirê wa derkeve ew karibe bigire nivayê balafirek Îsraîlî derketiye bêje hikûmeta Sûrî va de. Îca Îsraîl çû wir li bajarek bajarokekî dora Şamê navê Kisweyê li wir bombebaran kir. Bombebaran kir. Wê çaxê ma Sûrî tişkî wê tune ku li hemberî Îsraîl derkeve û karibe li dijî vê peymana ku di navbera Tirkiye û Sûriye de hebe. Ev tirsa Tirkiye hemî jê ye ez bawerim ev yek û dibi jî yanî şere xelas yanî tişt ji destî wî derkevin nikare. Îro nikare di eniya eniyên şer em bêjin di nav nav xwe û Kurda de veke di nav xwe de û Durziya de veke. Vê çaxê wê emrê wî gelekî Kurd be û dewletên zilhêz wê bêjin tu nikare vê siyasetê bike em ê yekî dî bînin şûna te. Belê. Gelek spas em derbas dibin xala xwe şeşa ku bi dîtina me eva ji ê dina giringtir e ji ber ku di nav Kurda bi xwe bi xwe daye. Belê. Belê. Em dizanin ku ev şemî û yekşema ha ku bihorî li Silêmanî konferansekî partiyên sosyalîst ê erebî wisa dibêjin navê wisa ne li Silêmanî pêk hat û berpirsê PYD'ê Salih Muslim jî beşdarê wê bû di di peyamekî xwe de behs dike û dibêje ku heta niha me bes daxwaza dewletekî ewkekî ne navendî kiriye wekî din me daxwaza federalîzmê nekiriye me daxwaza otonomiyê me nekiriye me ti ewkekî netewî di daxwaza me de tune ye li li bi Sûriyê re û her wekî ku me li vir jî nivîsandiye ew axaftinê wî ku berpirsekî herî pêş e ê Partiya PYD ku di 26 Nîsanê de bi bi konferansekî ew bi xwe jî tevlê bibûn bi konferansekî biryarên din hatine girtin biryarên heta ji federalîzmê bigirin zem heta nenavendî hemî tê de hatine axaftin ku xalê wî gelek in. Eva yekser nakok in. Gelo di eva ahenga navbeyna ew konferans û PYD ya jî HSD ew ew bibe sebebê ku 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 ew tiştana birûxin û carek din ji hev bela bibin û çi qasa nakokin dê dê. Ew heyeta ku 26 Nîsanê de hatibû hilbijartin tu bertekekî nîşanê Salih Müslim bide yan na? Belê birêz Doktor Tariq. Belê. Kekê Mîza em dizanin wek te anî ziman rêkeftina em bêjin wesê belgenama konferansa Qamişlo hat ragihandin. Rastî ev nûneret em bêjin daxwazê gelê me rewa hemû tê de hat kirin. Em wek bera Kurdistana Sûriye eniya Kurdistana Sûriye her çend em ne beşek jî jî bû lê me pîrozbayî lê kir û me piştîvanî ji em piştîvanin ji vê belgenamê re. Ev belgename bi rastî nûneretiya em bêjin mafê rewayê gelê Kurd dike. Piştî wê em dizanin şandekê Kurdî hat avakirin. Ev şanda Kurdî debwaya tenê wek em dizanin berpirsekî vê şandê he heger yek kes du kes hatin destnîşan kirin mefrode bihatiye xwestin ev her dawstandinek şandek bihatiye kirin ya em bêjin çavkewtinekî ragihandinî mîdyayî bihatiye kirin berdevkekî wê hebe ya kesekî berpirs ber vê şandê de hebiya ew bê lê em mixabin em dibînin her yanî her rojê em yekî li ser ragihandinê dibînin şêwekê diaxive yek rojek di dibêje em ne navendiyê dixwazî hêdî roja dî wek nihanî berê Salih Muslim yani bi rastî ew ew tişta wî gotî ne tu felsefeyê siyasî de he biratiya gelan û ew em bibêjin ne navendiya demokrasî ew nizanim ev çi felsefa de çi di zanistên siyasî de tiştekî tune navê ne navendiya demokrasî ye ne şêwayek şêwayekê desthilatê yanî bi rastî yanî tenê belgî çarçêwan karên sivîl de tê navkirin ev ew xuya ye yanî gelî cara em wek çav em rewşê dişopînî ez em dikeve cihê pirsyarê de tu dibînî serê heyvê binê heyvê şandek li Şamê ye diçin yanî îro şandek ji Mesedê çû em meclis em bijîn Encumana Sûriya Demokrat roja dî hêza Sûriya Demokrat wê diçe roja dî ji rêveberî wa hazir e rojekî bi navê pêkhate diçin yanî ev yanî bi rastî wekû beravêtî kirin ev daxwazê rewa yê vê şanda Kurdî. Şanda Kurdî tu nabînî tenê her heyvê carekî wê bijî wila rûniştine kirine û tenê ew rûniştinê xwe û nav xwe de dikin. Ema wekû komîteyekî hatin destnîşankirin û her yekî erkê xwe pê rabe ew berpirs bê ber vê geyandina vê vê belgename kir ev belgename bigihînin Şamê û heta eger Şam jî bang bangewaziya wa bike divê bê xwe bêjin Şamê şandek nûnertiya me dike ew Şam ew berpirse birevê de ne şanda rêveberiyê ne şanda Meclisa Sûriya Demokrat ya em ê bijin pêkhata ya we berî demekî şandek ji pêkhata çûbûn yanî roja dî meseh kir yanî her roj şandek diçir Şamê ev cihê em pertewaze yanî bilavbûna ewa Kurdiye û ya berêz yanî Salih Muslim jî daxuyaniya wî ev jî hat ji bo beravêtkirina ew mevdu yê min em wek me wek bere Kurdistana Sûriye eniya Kurdistana Sûriye daxuyanî me de û me wek şepêla azadî ji daxuyanê da divê Salih Muslim daxwaza lêborînê bike yani tu pabendî ji vê rêkeftinê de ya tu ji bi navê partiya xwe partiya te îmze kiriye li ser vê li ser vê rêkeftinê yani ev cihê ne peyama wî yê me me wek xwan peyama wî ji bo Tirkiyê bû ji bo Îranê bû ne ji bo ne ji bo heta eger nameyekî ne rast tenê girêdayî bû ziyatır ji bo mesele Tirkiye bû prosesa aştiyê Tirkiye û mijara prosesa aştiyê û ya Berêz Ocalan û PKK me bi vî rengî dixwand yani ew ziyatır arasteyî wî em ji dewleta Tirkiye û hikûmeta wa hat kirin ne bi lê em ez nizanim em mixabiniye devan bînin tu daxuyaniyekî heqa serzan tu hê tu neçû diyalogê tu vê daxwaza biratiya gelan em qonaxekî dicî avakirina welat em kiyanekî me Kurdî bê avakirin ne yani we durziya bi 1700 kes hatin kuştin daxwazê xwe bilin kirin bije em serxebûnê nayê xwarên em nayê xwarem tene em sazij li ser serxebûnê nakin tenê daxwaza me serxebûn e. Wê he Elewî eşkere dibêjin em ji federalî nayên xwarê. Ez nizanim ev nenavendî. Êwan îman belê êwan îmana wan bes dibêjin netewa demokrat. Ece netewa demokrat ji bo kî dixwazin ez wî nizanim. Lê tiştê ku ewana niha li Tirkiye ji Tirkiye dixwaze wek PKK ji Tirkiye dixwaze aynî tişt Salih Müslim wisa dibêje heta dibêje dibêje cudahî ew e ku şêwazê li Iraqê çêbûye li ser bingeha dewleta netewî ye. Dema sînor destnîşan kirin û gotin ser bingeha dewleta netewî ye, dema sînor destnîşan kirin gotin ev navçeyeke federalî ye li Iraqê ku Kurd li wê dimînin û ev maf dane wan lê belê em van mafan nas nakin. Nas nakin û ne jî tenê ji bo netewa kar dikin. Em dibêjin netewa demokrat. Eva eva gotinên Salah Müslüm in. Belê. Kak Eva gotinên Salah Müslüm in. Belê. Taqibe ser gotina de. Bes em nizanim heta çi ew ê belge rastiya wê he îro daxuyaniyek hatî bikirin ça çapêketinekî gel Piyok Media ya Yekîtî Niştîmanî Kurdistan Tê de gotibû heger nenavendiyê qebûl neke em ê daxwaza serxwebûnê bikin. Ez nizanim ev navbera du roja de çi guhertin piştî fişara cada Kurdî û xelkî nerazîbûn. Na na di wê de jî tu xîlalekî gotina wî di gotinê xwe de xîlal tine dibêje em dewletekî nenavendî dixwazin. Nenavendiyekî demokrat. Ew wisa dibêje. Tê de dibêje eger nehate qebûlkirin em ê serxwebûnê ku nehate qebûlkirin êdî em ê paşê binêrin baş e. Gelek spas. Birêz ders cenabê te çi dibêje me Xwe doktor ser vê mijarê baş texilî ya Salih Müslim û tiştê neşt ew hemû şîrove kir. Tiştekî gerek tê nema Salih Müslim wek nûnerê partiya xwe dibêjim wek fikirê PKK Apoçîtiyê axivî li xwe gava giya Bafil û ana û hevalê xwe dora xwe dîtin wek nûnerê netewa demokrat axivî ne wek yekî Kurd axivî bi rastî mixabin netewa demokrat em zanin pê yanî di her welatekî dibînin gelê tê de giş netew bikin em em bînin Kurd em netew bikin ê wan rê newa de netewa demokrat Tirkiye giş netewek demokrat e. Hemû kesê tê de belê em em gotinê selam Müslüm pirsa me nakokiyên navbeyna gotinên wî û ya biryarên konferansa 26 Nîsanê ye. Nakokî ew in. Ez gelekî gazna jê nakim. Ez gelekî gazna jê nakim. Ber ku ne yanî nerîna partiya xwe got. Ne endamê ne endamê desteya Kurdî ya ji konferansa Qamişlo derketî. Ana endamê wênakê ew kesên endamê wê biaxivin divê ji wê xetê dernekevin bi rastî. Bes ew yekî normal yani ne ne endamê wê weftiyê wê dest dest desteyê ye û nerîna xwe got dibêjin bes endamê desteyê xwe gerek nerînê wê bidin nerînê partiya xwe bidin. Belê. Gelek spas. Mamosta Elbaqî ez tême pate. Ka ka divê divê piştê van gotina yek ez dibêjim îxlala biryarên 26ê Nîsanê ye û dibe ew heyeta ku ji di wî konferansî de hatiye hilbijartin bersiva Salih Müslim bide û her wiha ji çiye ji partiya wî jî uzrê bixwaze. Çi dibêjî? Na wiloyê bi rastî jî gelek partiyên yê ENKS Encûmena Niştimanî Kurdî beyanê xwe derxistin û gotina wî şermezar kirin, gotibû ev beden ne ji heqê wî vê gotinê bêje, ev ne daxwaza miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ye, eger meselak şexsî be ew meselak em ê bidin alî, ew dixwaze yanî Salih Muslim ez wê xweş nas dikim, ew dixwaze ew miletê Ereb ji ber semînar ya Ereba bû, dixwaze miletê Ereb razî bikin û em doza dewlet umet demokratiyê dikin, ummeta demokrat yanî em yek miletekin û em demokratiyê di nava du dixwazin û mesele bi vî rengî çareser dibe. Lê belê tu carî em xelkên Rojava bi rastî wek doktor jî anî ziman her du hevala gefa ku lê hat kirin an jî reaksiyona miletê Kurd li Rojava li dijî vê gotina wî hat kirin gelekî baş bû. Gelekî baş bû. Ku kesekî têkeve cihê berpirsyariyê nikaribe her gotinekê bêje li ser ragihandinê. Wek doktor jî got yanî berî du roja gotiye eger hikûmeta şera qebûl neke tiştê me em ê serxwebûnê bixwazin. Tê çawa serxwebûnê ser çi bixwaze, ser çi bingehê tê bixwaze. Meselek netewî û dîsa jî umet demokratiyê. Yani tiştekî balkêş bû yani tiştekî balkêş ez meselek şexsî ya wî bêjim. Yani çawa mirovekî şal û şapik û li Kurdistanê û Kurdistanê qebûl nake. Çawa wekî wek Kurd Kurdekî doza mafê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nake. Doza tiştekî jê bêjin xulebî an jî nerastî an jî tobawî dike. Û ji bo ji bo sîstema başûr jî dibêje sîstemekî ne rast e. Ne yani gerek xelkê başûr rastî yani heta xelkê Silêmaniyê erê belkî ne gel herêma herêma Hewlêrê jî bin gerek jêr bigotana ra ji vir derkev. Ne cihê te ne Kurd yani cihê te gerek li Bexdê be ana. Gerek bi vî rengî jêr bigotana. Ya di dua tiştekî dîsa şexsiyê zê bêje. Di hundirê kongera kongera 26 Nîsanê de Rodaw nêzîkî bû got em hevpeyvînekê pêr ter bikin got nas qebûl Rodawê qebûl nakin. Îro çûne hevpeyvînek Rodaw Yani Kobaniyê wî Kobaniyê wî wê bi Kobaniyê xwe bike. Pêncşembe wê derkeve wê bela bike. Pêncşembe wê di Rûdawê de derkeve. Mirovekî hege siyasetmedar be û ev gelkî tevlêhevî li cem hebe bi rastî tiştekî gelekî xerab e. Û wek got doktor jî anî ziman ev mesele jî beravêtî dikin. Ew heqê mafê Kurd yê netew beravêtî dikin. Li vir Guhar Memo hevala me Guhar Memo tiştekî xweş dibêje. Dibê pirsa min gelo xweser yanî rêveberiya xweser bi serê xwe diçe bi hikûmeta Şamê re kar dike an jî dewletên mezin pişta wan digire Silav û rêz. Yani ez dikarim bersivê bidim û hevalê her du hevalê me dijî karim bersivê bidin. Lê wextê me jî zêde nemaya. Erê wala xebera te ye. Xalek me jî de baş. Em ê ser Xalek me heye lê em dîsa jî bi kurtî tu dikarî bersiva guhdar çê guhar bidî. Ew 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 didin ber çavê xwe dibe dema ku em wek Hesedê dirên wek hêzên Sûriyeyê Demokrat em mesela eskerî gengeşe dikin. Rêveberiya Xweser jî dibe wexta em dirin wir em kar û barên herêmê em bi nav tînin. Lê belê di ber de behsa kêşa Kurdî dikin. Ev jî nayê qebûlkirin. Gerek îro ro ew şanda Kurdî qebûl neke. Dibe hûn wek hêjên eskerî hûn di mesela eskeriyê biaxivin, hûn meselê rêveberiya xweser wexta hûn diçin, meselê herêmî ji ber Ereb û Mesîhî di nav me de ne, okey. Yani çi karin nexweşxana ke bikin an tişkî wa bikin. Lê meselê Kurdî gerek şanda Kurdî tenê ew gengeşe bike bi hundirê desthilata Şamê. Dibê viya jî şanda Kurdî bi xwe ji wan re bêje. Bêguman û gerek îtîrazê bike. Bere gerek tiraz bike. Em tên xala xwe dawiyê bes înformasyon lazim e ji bo wî. Zêde pirs ez bawer nakim tê de hebe ku dê dê li Şamê ewkekî mîhrîcanekî çêbe ez nizanim mîhrîcana çi ye û Fesla Yusuf jî bi navê ENKS'ê dê beşdarê wî bibe. Kengê ye, çawa ye û ev ev mîhrîcan ji bo çi ye? Doktor dikarî bersiv bidî? Wala mixabin yanî yê nêrîna min de ya baş ew e Encumena Niştîmanî Kurdî û tevgera siyasî bi giştî yanî û em wek partiyên eniya Kurdistana Sûrî her daxwazakê em bêjin daxwaznameyekî ji Şamê bê em neçin hazir nebin yanî. Ne em ê bijin şahiyekî çê bikin û bîranînekî çê bikin daxwazê me bike û em vija herin ji wara çepka bidin rêza şeşê heftê ronê û em bêjin ew tê. Ev kengê em wekû tevgera siyasî wek pêkhateyek serekî miletê Kurd li Sûriyê de hate danpêdanek hat kirin mafê me rewa em bijî me bi dest anî em bûne hewbeşên vê desthilatê em bûne hevparê vê desthilatê wî wextî erkê me em tê de beşdar bibin hemû xweşî û nexweşîn vî welatî de lê em ê tenê ji bo reya giştî û bo ew ê bikin da daxwazê kirekin ez wê ew pêşengeha çêbû yanî ew pêşengeha li Şamê çêbû. Ez bijim belkî 2000 3000 kes çûbû. Yani her kesekî hema bê dawetname jî karî herî hazir bibî û rê li wê dê de baş bû hema ya baş bû hema rêza 56 karî bû bigê wê de. Ez bawerim hege zûtir biça belkî bikariya rêza dudê siyê rûnişte. Mixabin yani ev yani ev çûna wa ev jî tê ji wê watê xuya ye ew hemahengî navbera vê şanda Kurdî de nîne. Kerema xwe Kurd wextê me nemaye ma du deqê min maye. Yani ez bawerim xwezga neçûwa yani xwezga neçûwa beşdar ne. Ez ê ji guhderz ê te çi dibêjî ji bo wî biçiya neçiya û ji bo çi? Ew wek fuara Şamê peşengeha Şamê daxwaz daxwaza wan ku bira fermî daxwaz ji wan hatiba gerek fermî cihekî birêz ew danîbana bi rastî cihê sekna wê û rûştina wê li kursiyê paş hê rêza pênce hişa tişkî nexweş bû ez dibêjim gerek qebûl nekiribana bes xuya ye ji war hatî yanî ne jê binya şer'ê re yê binya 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 şer'ê re hatiye aliyê binya dixeyim çend hebanka ji wana kertik li weşandiye Gava ji ê dora şer'ê bana wê cihê wê di rêza pêşî de bana. Ez mixabin tişkî nexweş bû. Giş pêşiya. Mamoste Elbaqî tu jî wisa dibêjî û em bigirin. Belê bê guman gerek neçûna ji ber zane ji 26 meha Nîsanê heta ana şanda Kurd dixwaze rûniştinekê bi şer hikûmeta şer a rûnê ji bo ma mesela Kurdî bê çareserkirin. Îro ro hege şer vê meselê dike dozekê li vir dişînin li vir dişînin ew beravêtî dike. Yani ew kêşa Kurdî beravêtî dike. Gerek hêza Kurdî, tevgera siyasî Kurdî ji wilo girantir be, ji wilo zanetir be. Belê gelekî spas ji bo her du mêvanê me û mala wan ava û em hêvî dikin ku bernamekî din de carek din gelek carên din em dîsa werin li ser vî şaşî bi ewkê çarpel medya û peyv TV em rojevê şîrove bikin. Mamoste Elbaqî mala te ava û gelekî spas û her wiha ez spasê temaşevanan dikim. Taybet ewan hevalên ya jî temaşevanê me ku têbiniyê xwe, pirsê xwe û ewkê xwe tevlê me bûne bi wana spasiya wan dikim û spasiya hemiya dikin. Her wiha spasiya Newroz dikim ku ava du saet û 20 deqe li pişt perdê qehra me dikişîne û ez dibêjim heta bernameyekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we mala we ava. Şev baş. Spas xweşiyê de serkeftin ji çarper û peyv re be. Gelek spas mala we ava. Spas serçava. Şeva wî.